Tu him gulê him rihanê Tu him derdî him dermanî Tu him gulê him rihanê Tu him derdî him dermanî Tu him derdî him dermanî Him hekîmî him Lokmanî Wêran ez im malem xirab Ay dilberê qe menale Feqiyê Teyran êdî kale Nexweşekî pir bêhal e. Ay dilberê qe menale Feqiyê Teyran êdî kale Lê kalekî pir bêhal e. Roj baş, siba bi xêr, silav û rêz temaşevanên hêja em ji stûdyoyên TRT Kurdiyê pêşberî we ne. Dawiya hefte îro bi mijareka xweş, bi dengeke xweş dest pê kir. Belê temaşevanên hêja em ê îro behsa kal û pîrên xwe bikin, behsa îxtiyarbûnê bikin. Lewra îxtiyarê me, kal û pîrên me ji bo me pir muhîm in. Divê her tim em qedr û qîmetê wan bizanibin. Îro jî ji bo rewşa wan, ji bo derûnnasiya wan baştir be divê em ê çi bikin, em ê îro behsa wê bikin. Her wekî din di misilmantiyê de, di îslamiyete, îslamiyetê de gelo çawa derbas dibe? Em ê ji pisporê xwe bipirsin. Kerem kin hûn jî pirsên xwe, peyamên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişênin. Telefona me 0506 657 53 62. Ji vê nimarê hûn her tim karin pirsên xwe ji me re bişênin. Kerem kin em mêvanên xwe jî nas bikin. Psîkolog, akademîsyen Doktor Eşref Nas. Mamoste tu bi xêr hatî. Sax bin. Tu çawa yî baş î? Mala we veba. We çawa ne baş Ez jî baş im. Ez gelek kêfxweş bûm bi hatina te mala te. Ez psîkolog nebû, şêwirmend derûnnas em bêjin daştir dibe. Mala we ava. Mala te jî ava. Îlahiyatnas Emirhan Bakış. Mamoste tu bi xêr hatî ser sera ser çava re hatî. Tu çawa nî? Ez baş im mamoste tu çawa yî? Elhamdulillah hûn sax bin. Saet xweş. Stranbêj Nurhayat Selen straneke gelekî xweş bû mala te ava. Gelek spas dikim. Belê temaşevanên ezîz ka em binerin îro hûrgiliyên mijara me çi ne ekîba dawiya hefte vêtireyek amade kiriye. Kerem bikin em bi hev re temaşe bikin. Çima ewqas bi qîmet in? Tenê mayîn çima însanan ewqas ditirsîne? Îslamiyet ji bo kal û pîran miameleyeke çawa dixwaze? Dînê Îslamê çima ewqas qîmetê dide extiyaran? Hin extiyar bi îbadetê aram dibin. Sedema vê çi ye? Pirs û bersivê van agahiyan di bernameya dawiya hefteyê de bi mêvanên pispor wê bên ser ekrana we. Dawiya hefteyê dest pê dike. Bere me dest pê kir. Îro mijara me bi rastî gelekî girîng e, gelekî xweş e. Em ê behsa îxtiyarbûnê bikin, em ê behsa kal û pîrên xwe bikin. Divê em her tim qedr û qîmetê wan bizanibin. Pêşveçûna teknolojiyê ve nexweşî jî êdî zêde dibin lê çareseriya nexweşiyan jî zêde dibe. Temenê mirovan jî zêde dibe mamoste her ku diçe temenê însanan jî dirêj dibe. Lewra îxtiyarbûn jî zêde dibe. Kal û pîrên me temenê wan jî dirêj bûye êdî. Lewra em dijîn me got em ê îro li ser extiyarbûnê em ê bisekinin. Lê mamoste ez bi te re dest pê bikim di serî de. Extiyarbûn çi ye mamoste? Em kî re em ê bêjin ev extiyar e êdî kal û pîr e? Em bi vê pirsê dest pê bikin. Belê. Bi sada we bo pêşî em ji extiyarê xwe re dilxwaziyê xwe bêjin. Kerem bikin. Ev extiyarê me yê ku hene silavê me, hurmetê me ji wan re. Ê ku li dinyayê ne li dinyayê ne dijîn Xwedê emrê bi xêr bida we, salix sihet bida we, tenduristiya we baş bike. Ê ku nexweşin Xwedê şîfayê bida we, ê ku xizmeta we dikin Xwedê ji wan razî be. Ê ku rehmet jî kirine Xwedê we efû mexfîret bike. Em bibêjin extiyarî çi ye? Extiyarî kî xwe extiyar bihesibîne ew extiyar e ji alî derûnnasî de. Belê, belê. Lê belê ji alî temenê însan de, jiyana, pêvajoya jiyana însan de extiyarî qonaxek ji temenê, ji emrê însan e. Çawa sebîtî, çawa ciwantî, mezintî heye, dawiya emrê însan jî, qonaxa wî jî extiyarî ye. Lê ne mimkun e em sînorek net û zelal daynin bibêjin ji niha wê de extiyarî ye. Însan heye, belê însan heye bi psîkolojîk 40 salî ye, 45 salî ye weka extiyarkî 80 salî ye. Bi psîkolojîk bi derûnnasî. Însan heye 14 salî ye, 15 salî ye hal û ehwalê dinê wer tişt tîne serê wî bi qasî extiyarkî Hestê wî ramanê wî çêdibin. Lê vana li goranê derûnnasiyê bi hest û raman, bi hîskirinan e. Pekî zanistî bi tesnîfkirina zanistî bi teoriya çi dibêjin? Li goranê teoriya, li goranê qanûnê dewletan zî ji şêstî, 65ê, 65a Pêş de extiyarî dest pê dike. Ev jî bi bi sê bi di sê alî tê gotin. 65 salî çima li seranserê cîhanê bi tevî Tirkiye jî tê de emekdarî dibin, emeklilîk. Belê teqawît dibin. Teqawitbûn, teqawitbûn emekdarî bi resmî dest pê dike. Ew emr wê de, ji wan sala wê de însan ji statûya xwe dikeve. Statû ji destê wî diçe. Belê rast. Eko ji alî ekonomî, aborî, pere jî ji destê wî diçe. Van wendabûniya jê re extiyariya yekemîn tîne. Navbera 65 hetanî 75 em bibêjim. Piştî 75 hetanî 85 asta duyemîn dest pê dike. Di vê astê de jî çi heye em bibêjin pirên cara windabûniya laşan dest pê dike. Weka dîtina dîtinê de kêmbûnî, di sehkirinê de kêmbûnî, di Cûr bi cûr nexweşî cûr bi cûr çaxan de bi her hawayî nexweşî zî zêde dibin. Cara sisiya em bêjê asta sisiya ji 80 pênca wê de jî tiştê ku tê gotinê ew jî nexweşî giran dibin lê ji her du aliyê dina ferqa wan jî ew e Ew însan ji 85 lora notî de jî tişkê dinê heye, însan ew extiyar girêdayî însanê dina dibe. Bê wan nikare tevgerê xwe bîne. Ew jî tê weka xuzûrevî em dibin, ew jî ne xuzûr yan bi xuzûrevî em bêjin malên taybet, xizmetên taybet, alîkariyên taybet. lazim dike. Ev qasa em bibêjin bi kurtasî. Saet xweş mamoste. Mamoste yanî her tim di çanda me de her wekî din di dîne me de di îslamiyetê de jî pir behsa extiyaran dikin, pir behsa kal û pîrên me dikin. Em ê ji weya jî ji Emîrxan Hoca bipirsin. Mamoste di Qur'ana pîroz de di îslamiyetê de çawa behsa kal û pîrên me dikin? Dikarî behs bikî ji me re? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Naka însan benzerê mewsîma ye. Yanî çawa mesela di donzdeh meha de bihar heye, havîn heye, payîz heye, ez te re bêjim yek jî zivistan heye. Bele. Însan jî eynî wisa ye. Di serê ewil de bihar e. Teze çêdibe, destê wî tune, ez te re bêjim nikare tiştek bike, ji xwe re ha xav xav mezin dibe tê holê. Heta dibe havîna wî emrê wî be tê salekî ku em bêjin ji 15 şû mamosteyê me di wir de êdî zemanê tekamuliyeta wî ya dixebite dibe xwe yê mal, xwe yê hal, pere çêdike û mal çêdike. Ji te re bên dibe zemanekî tê dikeve meha zemanê payîzê êdî hêdî hêdî jê Ew ê qalibê wî jê dûr dikeve. Mesela destê wî dibe dijminê wî, nigê wî dibe dijminê yawaş yawaş hindik hindik. Wextê ku dibe zivistan tev xilas dibe. Yanî êdî destê wî jî kêr nayê, nigê wî xibera wî nake, aqilê wî êdî bi cî nayne. Lê belê îca piştê vê wextê jî ev însanê hanê laşê wî bi xwe anegurê Quranê ez dibêjim laşê wî bi xwe xilas bûye. Lê belê mejî wî tijî ye. Mejî wî tijî ye çawa tijî ye? Tecrübe ye ne wisa Belê tê de tecrübe hene, tê de deney hene, dîtin heye, nedîtin heye, xirabûn heye, qencî heye. Di sozekî me Kurda de em dibêjin Dilê însana goristana gotinê negotiye. Yanî hindirê meriv goristana gotinê negotiye. Mêrik wisa tişta tişî kiriye, wisa tişî kiriye, wisa tişî kiriye. Di genciya xwe de pê hajê tune. Wextê ku dibe şêstî, mamoste got şêst e di anagorê mezhebî mezheban de hinek mezheban de got êdî jin bû 45 şûba ji re dibin extiyar. Ji edetê xilas dibe. Lê belê hinekî alimê Henîfiya gotiye na hetanî şêstî nabe extiyar di îslamiyetê de jî şêst heqeten tiştekî esasî ye mamoste. Belê îca me ser ewê got wextê ku ewî dilê wî û kulî wî, kederê wî, derdê wî temamî di hundir de hiştiye. Xêncê wan jî xiyalê wî yê dinê hebûye, xastiye ku dinya xwe çêke û memûr ke û zehfê tişta bîne holê nîvek ji wî jî maye. Ji te re werhasilî em me got îca mejî wî jî tijî tiştê rind û nerind in di vir de lazim e, pêwîst e em anegorî Îslamê çawa ku Xwedayê Teala jî dibêje, pêxemberê Xwedê jî dibêje em paşê rind bikevine navê, gotî em li vî merifê xwe, li vî extiyarê xwe, li vî kalê xwe bibine xweyî. Em bine xweyî çawa? Lewra ew ji me re dîrok e, ew ji me re çand e, ew ji me re tercûbe e, ew ji me re mînak e di temamê hal û kara de gotî em ji vî dersê hildin. Xêncê xwedîkirinê em ê paşê werine zemanê ser xwedîkirina wî werin. Mamosteyê ezîz di denama Hezretî Pêxember eleyhîsselatu weselam de hûn zanin Pêxemberê Xwedê nîskê 13 salî li Mekka Mukerreme Ez derheq qedrê qîmetê van însana dibêjim. Meka Mukerreme pêxemberî dike nîskê 13 salan. Piştî diçe Medîne a Minewwere di 630 de yanî dimîne du sal ku pêxemberê Xwedê dinya xwe derîşke tê Medîne a Minewwere Meka Mekeyê Mekeyê ku fedh dike Gufa dike wî çaxê jî bavê Hezretî Ebûbekir sax bûye. Lê belê bawerî bi Xwedê bawerî bi pêxemberê Xwedê naniye. Yanî îmanê naniye. Muşrîk bawerî bi Xwedê anîne. Yanî gotina Xwedê heye lê belê şirîka ji Xwedê re çêkirine. Bavê wî Ebû Quhafe kor bûye. Çavê jî tune bûne. Wextê ku pêxember Mekkê feth dike Ebûbekir direve diçe mala wî, wî dide pişta xwe tîne cem pêxember eleyhîsselatu weselam. Wextê ku dê cem pêxemberê Xwedê dibêje ya Ebûbekir dibê xwezila dibê deviya dibê ji me re nanya de nanya vira em ê biçûna mala wî. Binêr ev însanê hanê bawerî pêxember naniye hê misliman jî nîne pêxember dibê na ew extiyar e gotî hurmeta me ji wir hebe. Yan ewqas pêxemberê me qedr û qîmet dide extiyara. Belê ez yeka din jî bêjim mamoste. Kerem kir. Em dî baş jî xilas kin. Di herbê de meriv ça dike, meriv dijminê xwe dikuje. Wisa ne? Yani tu çî watê herbê ya tê dijminê xwe bikuje yan ew ê te bikuje. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem xusûsiyeta wî ew be. Dibê wextê hûn çûn serê ewil dibê bend û rezê xelqê xira nekin. Yanê baxê wan, baxçeyê wan neşewitînin, agir bernedinê. Qarşê zarokê piçûk nekin, nebin, lewra zarokê piçûk hetanê ku nebe 15 salî, em bêjin nebe balix nebe, li ser fitreta îslamî ye. Belê kullu weledin yulîdu ela fitretil îslam, her zarok li ser fitreta îslamê hetanê ku ney kewna ewtiyê 15 salî. Nekujin, qarişê jina nebin. Jin, jinê ku neketine herbê, bi te re şer neke, nîqaş neke, qarşê wan ewa jî nebin. Qarşê mebedê xelqê nebin. Yanê em bêjin kilîsa wî heye, dêra wî heye, qarşê wana nebin ve ê daha muhim qarşê extiyara nebin. Ku kalekî hebe, ji te re bêjim zehmetê nedine wî kalê. Mamoste em di vî ayetek de viya xilas kine ew xwe. Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Xwedayê Teala ew e pêşiyê, ez ê paşî vê ayetê cardin bixwînim, pêşiya ewil Xwedayê hêza we tune, hûn bêhêz bûn, Xwedê we çêkir. Paşê hêza we xiste quwet û quwetê da we, yanî ewekî hêzekê rind da we,. Hûn ser wî hêzê hinekî zeman derbas bû. Piştî wî hêzê Xwedayê Teala cardinê wî quweta we ji westand, wî hêza we da we, ez ji te re bêjim evekî da we, zeîftiyê da we, hûn zeîf bûn û piştî wî jî kaliyê da we, dibê Xwedayê Teala di heyata pîroz de. Em ê paşê li ser dirêj kin, kerem kin. Saet xweş mamoste. Ji te jî bipirsim, mamoste behsa îslamiyetê kir di Qurana pîroz de, di hedîsan de, peyxamberê me gelo çawa kal û pîran Li ser wan çi gotiye, çi difikre, fikr û ramanê wî çi ye. Li welatê me jî mamoste dînê me îslamiyet bi her awayî tesîrê çanda me dike û çanda me jî tesîrê civakê dike. Gelo li civakê mamoste divê em çawa bi îxtiyaran re eleqedar bibin? Em ê çawa xizmetê wan bikin? Mesela îxtiyar bêtir mamoste ji çi gilî dikin? Wextê sar dibin otobûsan şaredariyê mesela dibêjin ciwan cî nadin me. Belê. Qedr û qîmetê me nizanin. Mesela mînaneke mînakeke pir biçûk e yanî her wekî din gelek tişt heye di nav civakê de. Pêşî em viya bibêjin her extiyar ne wek hev in. Belê. Ê bajarê ê bajarî ayrî ne, ê gunda ayrî ne, ê ku tenê mane, bêkes mane ayrî ne, ê ku li xuzûr heviyan mane dimînin ayrî ne, ê ku dixebitin ayrî ne. Hemî mero cuda cuda binirxîne daha çêtir e. Li goranê Duruma wî, halê wî. Extiyar jî pirê cara têkildariya wan û malbatê dibe weka zarokan. Çawa zarok eleqê dixwazin, şefqetê dixwazin, xizmetê dixwazin ji dê û bavê xwe ji mezina, extiyar zî dikevin wî delqî bi vî hawayê. Pirê caran dixeyidin, pirê cara dibên em nayên fangkirin, pirê cara gotinê wan bi cî Zû dilê xwe de Erê zû. Yan dibêjin ji xwe Pir dixeyidin. çiqa merev emrê merev dirêj be yanî piştî 60 salî 70 salî merev bêtir bi îhtiyacê ciwanan dibe ne wisa mamoste bêtir îhtiyacê me bi ciwanan dibe. Belê. Zarokên me dibe, nêviyên me dibe wisa dibêjin. Yani ev hestekî çawa ye bi rastî? Ya pêşî te ew pirsî ji bo wan çi bikin? Belê. Ji bo wan çi bike pêşî ew bên famkirin. Extiyarkî bê famkirin îxtiyaciyê wî çi ye? Ji bo wî çi tedbîr bê girtinê? Nexweşiyê wî heye, tenê maye, mehkûmê nav nivîna bûye. Li malê tenê li malê tenê bûye. Zarokê wî çi bike, torinê wî çi bike, bûkê wî ya da zavê wî çi bike. Ê ku jina wî rehmet kiriye jê re çi bê kirinê, ê ku pîreka wî rehmet kiriye jê re çi bê kirinê, ê ku feqîr e jê re çi bê kirinê. Li goranê wî me dibê me re hesab bike. Ger ji alî muxtaciyet ji alî maddî be Dibe ku destek bi vî hawayî bê danê. Carna mal heye, ewlad jî heye, ne xêra mal digihîje însan, însan ne jî xêra ewlad digihîje. Ev jî di va hawaya de jî şaredarî, rêxistinê dewletê dibe ku peywir bigirin, alîkariya wan bikim. Li bajara tenê di sîtayan de, di gunda de tenê di mala de dimîne. Di Extiyariyê de herî hesta girîng û kûr û ê ku pir bandor li ser wan dike tenêtî ye. Ew tenêtiya wan carna maro li wan bigere bi telefonkî bes e. Carna tu li derî wî bixî biçî cem wî bes e. Ne ku tiştî dahina wa ye. Carna tiştê ku bi desta mari dide bi qasî tiştê ku mari bi ziman dibêje qîmet nagire. Dilê wan rehet bike. Kêfa wan bi cî bîne. Mamoste yani lewra heta niha zarokê wan bi wan re bûn piştî ku zarokê wan ji malê diçe gelo xwe tenê dibînin an jî piştî ku teqawît dibin. Çima hesteka wilo têdibe me jî? Ew hest ew hest hesteka xwezayî ye hesteka Bi her însan de heye. Û dî xilas dibe mamoste. Belê. Ji hêla psîkolojîk de jî hêla sosyolojîk de yani derûnnasî de jî tenêbûnî jî di çeşî de ewî jî bijim di new'ê wî heye. Em dibên xwe tenê dibînin. Yek jî tiştê ku em bi çava dibînin bi civakî tenêbûnî di malê de tenê dimîne. Diçe kek kes lê derî venake, 40 saeta, 50 saeta bêdeng dibîne, xwe bi xwe re diaxive, bi dilê xwe diaxive, bi pê bi dîroka xwe re. bi paşeroja xwe re, bi ciwantiya xwe re, bi derdê xwe re, bi nexweşiyê xwe re, bi dîwan re, bi dîwara re diaxive. Ev ya tenêbûniya civakî ye. Yek jê a diduya jî derûnnasî ew daha giran e. Ew daha giran, daha zêde giran e. Bi çi awa ye? Di nava malbatê de ye, xwe tenê dibîne, bi kesê re naaxivime, naaxive, kesê pê re naaxive. Kes, kes li dora wî hene, însan hene, zarokî wî jî, tornê wî jî hene. Ev daha giran e, zêde giran e. Çima? Di derûnnasiya însan de, di dilê însan de xemgînî daha zêde dike, anksiyete daha zêde dike, nexweşiyên nurolojîk û psîkolojîk daha zêde dike. Te got Ayşegul Xanim li goranê ola îslamiyetê em çawa binêrin? Ola îslamiyetê em hemû bi ziman dibin em pê girêdayî ne. Lê îslamiyet dibêje ku li goranê ayet û hedîsan qîmeta wan bizanibe, bi şefqet û merhemet muhatab bigirin wan. Seyda muheqeq ê behsa ew ayet bika, Bismillahirrahmanirrahim, Rabbirhamhuma kema rabbeyanî saxîra. Wexta ku însan dê û bavê xwe, extiyarê xwe muhatab digire, li goranê ayetê wisa bibêje, Ya Rebbî wexta ku ez piçûk bûm, ez wexta muxtac bûm, wan çawa bi çavê şefqet û merhemetê li min nêrî û xizmeta min kir, li min xwedî derketin, tu jî bi vî hawayî li wan şefqet û merhemetê bike. Div lazim e ku em zî bi emrê Xweda vana bi cî bîne. Çawa? Dilê wan neşkînin, bi dilê wan. Ê tabî bi xwezayî ye jî însan kal dibe weke zarok dibe, piçûk dibe, mîna sebikî sê salî dibe, mîna sebikî du salî dibe. Emrê wî çû 85 e, mîna sebikî du sal û nîv e. Bi çi awayî ew jî hinkî hinkî tişta fêm nake. Hinkî teknolojî fam nake, zanistî fam nake, dem diguhere, dewran diguhere, bajar diguherin, vana fam nake. Teknolojî çiqa fam bike, telefonê çiqa fam bike. Tu gava bi vî hawayî fam bikî, ciwanan guhdariya me dikin, ev ê mezin guhdariya me dikin, extiyarê xwe û sebiyê xwe bi vî delqî, bi vê astê bidim ber hev û fam bikim. Sebiyê du sal û nîv çawa tu nikarî rehet berdî kuça, extiyarkî 85 salê zî tu nikarî wî rehet berdî kuça. Tu bi wî re wexta biaxivî daha dilê xwe xwe nizm bikî li goranê wî. Ji bo ku wî fam bikî. Xwe nizm bikî, li goranê wî harî, li goranê xwe na. Ê ku tu tu hêna wî emrî ji xwe nizanî, li goranê hişê wan, li goranê fêmkirina wan, li goranê zimanê wan dengê xwe carna tu nekî çêtir e, tu tişt bavêjî dilê xwe çêtir e, tu ji wî re nebêjî çêtir e, gotinê xirab nebêjî. Vana hem bi olî, hem bi derûnnasî, hem bi zî zanistî tiştê baş in û ji wan re zî baş tê, ê ku bi wan re derbas bike ji wî re daha daha baş tê. Dive yanî di malê de îxtiyarek hebe mamoste hûn bêtir zanin. Dive em her tim ji tecrûbeyên wan, zanebûna wan em karin yanî ji bo me fersendeke mezin e bi rastî di malê de îxtiyarek hebe. Zarokên me bi kal û pîran re mezin bin. Lewra dê û bav jî êdî diçin heta êvarê kar û barên xwe re mijil dibin. Yanî wextê tên malê bi îxtiyarek bi zarokê re zarokekî re mijil bibe. Ew ji bo ew zarok jî ji bo derûnnasiya wî jî bawer dikim tiştekî gelekî muhîm e. Em ê ser vê meselê jî bisekinin lê em ê hebkî bêhna xwe berdin. Em ê ji Nûrhayat straneka din guhdar bikin. Kerem ke. Kî ji min bir xewnê şeva Kî kuşt kenê li ser lêva Kî ji min bir xewnê şeva Kî kuşt kenê li ser lêva Kî roja me bire ava Hoy zemano. Oy zemano, oy zemano Kî roja me bire ava Oy zemano, oy zemano, oy zemano. Ez ciwan bûm te ez pîr kirim Ji vî dilî te ez ji bîr kirim Ez ciwan bûm te ez pîr kirim Ji vî dilî te ez ji bîr kirim Him birin jor him jê kirin Oy zemano, oy zemano, oy zemano Him birin jor him jê kirin Oy zemano, oy zemano, oy zemano. Zemanekî bi qetl û xapa Xwediyê Xwedê lê xiraba Zemanekî bi qetl û xapa Xwediyê Xwedê lê xiraba Bi me dikenin wilo nabe Oy zemano, oy zemano, oy zemano Bi me dikenin wilo nabe Oy zemano, oy zemano, oy zemano. Mala te ava, saet xweş. Belê mamoste me got ya beriya stranê di malê de îxtiyarek hebe ev ji bo ji bo wê malbatê şanseke fersendeke mezin e. Lewra zarok jî bi îxtiyarên xwe re bi kal û pîrên xwe re mezin dibin. Zarok jî pêşerojên me ne paş mezin dibin têdikevin nav civakê. Yani em dikarin bêjin Extiyarên me, kal û pîrên me bi her awayî tesîrî însanan dikin. Dixwazim pişkî ser vê meseleyê jî bisekim mamoste. Bawer dikim belkî nêviyên te jî hebin niha. Yan di malê de em ê zarokan çawa hîn bikin mamoste? Bela kar û pîrên xwe re çawa eleqedar bibin? Wan re çawa biaxivin? Belê. Mamoste em Misliman in. Gotî jiyana me jî îslam be wisa ne dînê Xwedê be. Di hev hedîsê Pêxember aleyhî selatu weselam hene ser xweş in. Yek ew e dibêje aqlê însan aqlê însan çawa hilda wisa pê re biaxivin. Yanî demekî di vira de yek ji me re lazim e wextê ku em bi kalekî mala xwe biaxivin gotî em anegurê mejî wî ku ça fehm dike, ça dizane, ça rehet dibe gotî em wisa pê re biaxivin. Kellime nase ala uqûlihim. Wextê tiştekî aqlê wî ku negire gotî em wî di wî tişta wî rehetsiz nekin. Lewra çendan kalekî mamoste em bêjin li ser nigê xwe bimîne jî li ser zafî cî wî mirin e. Ha wî jê tune. Lewra Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Kullu nefsin zaiqetul mewt. Her nefis mirinê ew ê tema mirinê hilde. Her nefis. Wextê ku nefis mamoste ne ku yanê rihê însan diçe. Carna ecelê milê te tê ew mil dimre tu ha jê tunî. Em tiştek ha bêjin ku ji bo rim keve aqil Mesela di malek de şerekî hebe, şer. Deweke bi gelo ew însanê di wî malê de rehet in an na? Ne rehet e, wisa ne. Dilxem e. Ew însanekî ku kal be, gotî ew xweyê malê bizan be ku di hundirê wî însanê de bi hezaran şer û dew heye. Hucrê wî dimrin, haw jê tune. Milê wî dimre, guhê wî dimre, ji te re bêjim çavê wî dimrin, ji te hucreyê di hundirê wî de ku em nizan tev dimrin, temamê her libo libo dimre heta tê dawî Xwedê rihê wî ji ewê derdixe, em bêjin ji qirka wî derdixe dikuje. Lewra di hundirê wî însan e dimê her roj şer û ceng û dew heye. Gotî ja însanê ku di mala wî de haj wî kalê hebe, gotî anegurî pê re biaxive. Anagorê pêxember de ê dudya jî mizgîniya pêxember e selallahu teala aleyh ve sellem ku ji me re dibêje, dibê însanekî ku di alîkariya însanek de bibe heta bibe Xwedayê Teala jî ew ê di alîkariya wî de be. Yanê eger îro însanekî ku mihtacê min be yanê bi kaltî û bi pîrtî û bi nexweştî ku ez jî di alîkarî wî bim hetanê ez alîkariya wî bikim Û gotî ev bizan bikî ku Xwedayê Teala Rebbil Alemîn li cem min e û li alîkar e ji min re. Dîsa hedîsekî Pêxember eleyhîsselatu wesselam heye dibêje ma ekremu ma ekremu şebabe şeyxen li sinnihî îlla qeyyedallahu lehu men yukrimuhu inde sinnihî. Sedeqa Resulullah fîma qal. Eger însanekî alîkarê merfekî extiyar bike bike û ji te re bêjim lê bibe xweyî û ji te re bêjim ha jê hebe angin anegurê eqlê wî pê re xiber de huzûrê bide wî însanê heta değerê bide wî ku ji xwe re jê dersa helde gava din ku me got ku wisa bike Xwedayê Teala hê ku ew kal nebîye jê re însanekî ku di kaliya wî de jê re xizmetê bike jê re alîkarî bike Jê re amade dike. Demekî Yani tê ber me jî ne? Belê belê mamoste demekî mamoste ev însanekî guşkalek ra ji ixtiyarekî ra yani ne dêw bav ez min gava dinê min xisûsen min bi zanî got min behsa kafira kir îmana wî tune be jê re alîkar bî tiştê meşrû ne tê de mesela tiştekî em bêjin haşa kufrî mifrî ne tê de tu wana tu nikarî alîkar bî got tu bikî Xwedayê Teala ji te re însanekî amade dike û di wextê extiyariya te de ji te re bêjim ew li te dibe alîkar. Mamoste behsa huzûr eviya kir esna di dînê Xwedê de gelo huzûr evî çiqa ew e lazim e? Esna lazim nîne lewra em ça ku mêj li ser te ferz e, ça ku rojî û îbadetê dinê cîha li ser te ferz in, mesela îtaeta dê û bavê jî wisa li ser te ferz e, gotî tu xwe yekî. Na belkî ji hinekî însana re lazim e huzûrevî. Ez behsa hine îlla bira tine bi nabêjim. Hemd ji Xwedê re hêre li memleketê me li Serhedê hê huzûrevî tinin. Niha dest pê kirine. Belê niha teze teze dest pê kin. Li Amedê dest pê kirine. Belê belê. Rêxistinayî çê dibe. Êdî cihê mîna Wanê û Diyarbekirê şerê mezin li Gergirê bi çê dikin mamoste êdî ew ê dest pê kin miheqeq. Belê şert û mercê dinyayê jî zêde bûne. Heqeten mamoste ana îro ez bi xwe jî hatime 60 salî. Ez xiyalê xwe ji te re bibêjim. Mesela ez mela bûm. Bi Xwedê cemaeta min zeh ji min hez dikir. Ez merfekî xebatkar bûm jî. Yanê xêncê melatî jî mesela min min bax çê dikir, baxçe çê dikir, yanê rêz dan însana soqaqa, cehda cemaeta xwe li da me çû dara datanê. Ez merfekî belê belê ez faal bûm. Temamî cemaeta min jî xiber xebera min dikirin. Ez dikarim son bixwim yek nîqaşek min sorne min çênebû cemaeta min da. Lê belê mesela bi sedan xiyalê min nehatine cî. Mesela yek jê ça bû, şeş zarên bi hev re çêbûn mamoste. Ez li bajarekî mela bûm, merkez camî ye, xoce bûm, ez nikaribûm ciyê xwe bihêlim. Sibê zû şefeqê ez ê rabûma, yanî serê hefteyê. Sibê û şefeqê roja duşemê min ê li mêj kira ez ê rabûma erebekî min hebe bihatama zaroka xwe daniye Pûrsaqlerê. Zaroka xwe dinê daniye Altindagê, Zaroka xwe dinê birça dana Qirêqelê Unîversîtê di ara qûl û ew de Qirêqelê de rê ked û wî rê re bi şima gundê xwe xwe bigenda mêja xwe. Belê îca xiyalê min mesela çi bû? Mesela ku min bixwesta ez dikaribûm biba hafiz mesela ew xebata dinê nehişte ku ez bibe hafiz mesela. Ez dikaribûm mesela ilmê erebî û merebî te ez de bixebitiya ma mesela min nikaribû bixebita. Ez ji bo çi vî dibêjim? Bi vî şeklê jî eslinda Ji kaltiya me re cana ji me re ji fayda wî jî heye, menfîeta wî jî heye ku nexweşî û nîqaşiya dinyayê tune be. Mamoste em vî jî bi ayetekî xilas kin gava dinê min got, Mesela Xwedayê Teala got çi Allahu lezî Xwedayê we Xwedakî wisa ye xeleqekum min di'fin. Xwedayê Teala we ji hawaziyê yanê bi feqîrî çêdike. Demek însanekî belê bêdest e, bêpê ye. Ji te re bêjim piştî wî Xwedayê Teala ji wî quwetê dewe. Piştî quwetê cardin ji we. distîne we tîne ser seviya zarotiyê. Û çaxê çi eva seviya zarotiyê gotî însanê ku di mala xwe de kalê wî hebin, extiyarê wî hebe gotî miemela zarotiyê pê tê de bike. Mesela çi ez wê bêjim carna zaro haşa hûrike ji diya xwe re dide xebera. Diya wî ça dike? Tehemil dike. Na. Dîsa ew de ber pêsîra xwe wî dimijîne. Gotî tu wisa bî. Yanê zarokî miamela zarokekî piçûktî tu ça bikî, gotî tu wisa ji mezinê xwe re bikî. Wallahu xeleqekum. Lewra ê ku we çê kiriye Xwedayê Teala ye. Summe piştî wî yeteweffakum. Xwedayê Teala piştî wî jî ey we bikuje. Seydayê min derheq ew ê de ku enê mertebeyê extiyara got ku extiyar temamî yek nînin, ez ê vî ayetê bixwînim loma dibêje Allahu xeleqekum Xwedayê Teala we çêkiriye summe yeteweffakum piştî wî ey we bikuje. Hûn ê werin û birîn wefat bikin. Piştî wextê wextê we mînkum hinek ji we jî Xwedayê Teala kesî nexe wî halê men yuraddu ila erzelil umurî Hinek ji we jî we dibe erzelê umir. Erzelê umir çi ye mamoste temenna ku tu ji nava dest û pêya da dikevî. Dest û pêya dikevî. Ji te re bê ê dudya daha zor likey la ye'lemu ba'de ilmî şey'en. Tu tê halekî wisa Tu alim î, tu zana yî, her tişt destê te de ye, tu mezin î, dev û dorê te bi hezara însan hene, Xwedayê Teala aqil û fikr û ramanê te tev dibe, tu tiştekî nizanî. Tu tiştekî nizanî. Ew tev diçe. Wextê ku ca tu nizanî, Înnellahe em xilas kin ayetê, Înnellahe elîmün qedîr. Bêguman Xwedayê Teala her tiştê en dizane û ji te re bijin qudreta wî her tiştê heye. Di derheq vî meseleyê de mamoste, yanê erzelê umr, hûn jî dizanin di dînê Xwedê de ne xwe ne caiz e ku meriv bixwaze bimire. Yanê em bêjin çiqa derdê te zehd be bira zehd be, çiqa kul û kederê te hebe bira hebe, tu bêjî ya Rebî min ji vî îşê xilas ke, ew ne caiz e. Tu nikarî bêjî lê belê di cîkî de ne tê de. Wextê ku tu çûyî erzelê umr, Yanî em bêjin tu sereke yî, tu mezin î, tu xweyî qedr û qîmet î, tu xweyî ilm û îrfan î, temam guştestê te geterketibe, tu ketî merhela rezîltiyê, di wî esnayê de tu dikarî bêjî ya Rebê rehê min bistîne. Lewra ew temamî değer ji destê te çûne. Ew qîmet temam ji destê te çûne. Ew jî pêxemberê Xwedê sallallahu teala aleyhi ve sellem Aha dibêje, Allahümme înnî eûzû bîke minel buxlî, Ya Rebbî ez ji timatiyê xwe diparêzim te. Tu min nexî însanê timakar. Yanî ew ê cimrî, ku sedeqê nade, ku xêr û xiratê wî tune in. Werhasilî wel kislî, tembel bûna dinyayê. Yanî em bêjin tu hez nakî tu nimêj kî, tu hez nakî tu rojî bigirî, tu hez nakî herî hecê, zikatê, tu westiyayî, tu ranabî, rûnabî. Werhasilî di wî şeklê de. We erzelil umrî ya Rebbî umûrî Ti di erzelê umir de ez xwe diparêzim te. Yanî ti min nexî erzelê umir, ti min rezîl û riswa nekî. We ezabel qebrî ya Rebbî ti ez ji ezabê qebrê jî xwe diparêzim te. We we fitnetul mehyae wel memat di fitnaa saxa û yanî di fitnetiya saxa û miriya de jî Ez xwe diparêzim te yanê ya Rebbî tu min negerînî ji însanê bexîl yanê tima tu ji mînê ê kesîl û ji te re bêjim tu min nexî erzelê umir û ji te re ji fitnaa saxa û miriya tu min muhafize bikî tu min biparêzî. Saet xweş mamoste. Yan bi rastî jiyana extiyaran, jiyana kal û pîrên me gelekî zor in. Belê. Çiqam bi wan re eleqedar bibin, çiqam xizmeta wan bikin, Ji hem ji bo me baş e hem ji bo wan baş e. Belê. Lê hin îxtiyarê me mamoste pir xwe tenê dibênin. Belê. Xwe têdixin malê, naxwazin ji malê derkevin. Em ê çawa wan dîsa têxin nav civakê mamoste? Belê. Yan hin îxtiyarê wan erê yanî rewşa wan baş e jî. Lê têdikevin hesteka wisa ku bêtir hestiyar dibin ji xwe. Çima çiqa emrê wan diçe hestiyar dibin û naxwazin ji malê derkevin. Yanî carna zarokê wan dixwazin wan derxin lê naxwazin xwe tenê dibênin. Yanî ev hestekê çawa ye mamoste? Em ê çawa Em ê wan re eleqedar bibin, em ê çawa xizmeta wan bikin, em ê çawa wan dîsa têxin nav civakê? Seyda got, Paşiya emir rezaletî ye. Ê hineka. Erê hineka dibe rezaletî. Ew jî bi vî hawayê çawa em dibin sebîkî şeş meyn, heft meyn bi papolika diçe. Belê. Însan jî di extiyariya xwe de, dawî emrê xwe de dikeve vî hewayê. Ji hestiyarî tu dibêjî ji alî xwe tenêbûnî min behs kir carkî em car jî bibêje tenêbûnî me got di hawa ye sebebê ku di nava malbatê de xwe tenêbûnî dîtin ev sedema wî yek a girîng jî ew însan nayê famkirin. Însan gava neyê famkirin xwe tenê dibîne. Di her awayî de ciwana de jî wisa ye, di mezinan de jî wisa ye. Însan gava neyê famkirin xwe tenê dibîne. Ger baş be ger ne baş be, ger salix li cî be ger li cî nebe, extiyarî lazim e ku em behsa tişkê wan dine jî bikin. Yanî extiyar Elametê wî hene, nîşaneyê wî hene. Gava însan dikeve extiyariyê, depresyon di wî de jî çêdibe. Behs na mesela nayê behskirin. Yanî di extiyara de, derûnasiya wan de depresyon heye yan tune ye. Em dibên depresyona zaroka, depresyona ciwana, depresyona mezina, depresyona pîreka, depresyona mêra, depresyona astengdara, depresyona extiyara. Bi rastî xebera te ye mamoste ê ku herî westiyane ew in, ixtiyarên me ne bi rastî. Ji bo ku hatine heftê salê heştê salê pir westiyane yanî dibe ku têkevin depresyonê jî. Belê. Em dibêjin ku extiyar xwe tenê dibîne û nayê fam ji alîkî de jî nayê famkirin. Ji bo ku em wan fam bike Em hinkî nîşaneyê wan bizanibe. Nîşane û elametên extiyariyê çi ne? Tiştê ku em bi çav dibînin çermê wan, postê wan diçilmise. Çavê wan rind nabîne. Goyê wan seh godarî nake. Yanî dengê me naçe wan. Ew tiştê ku dêjin em fam nakin. Bi mejiyê xwe, bi heşê xwe zî kêm dibin. Tecrûbeyê wan hene, zanayî heye lê tecrûba ku Tiştê ku no hîn bibe, tiştê ku no hîn bibe di wî de kêm e. Heşê mirov di wî de pir naxebite, ê extiyar e. Depresyon seb rêxistina tenduristiya cîhanê ji sêyeka nexweşiyê seranserê cîhanê tînê ser ziman. Bi milyona însan çawa dikevin depresyonê extiyar zî di wê qonaxê de ne. Ê extiyar çawa dikeve depresyonê xwe tenê dibînin. Nexweşiyê wan zêde dibe. Ker kes bi wan re eleqedar nabin. Zarokê ku bi sala xwedî kirin li ber çavê wan mezin bûn diçin. Mînak mal jî xanî jî ji wan re dibe mîna ku hêlîna vala. Hêlîna vala sendromik e. Boş bo boş yuva sendromu. Hêlîna vala gava çêbû her tişt wenda dibe, statû jî wenda bû, pere jî mîna berê tune, qewet tune ku tişt bi dest bixe. Malê ku hebû jî bela bû, mal hebû ya bela bû ya jî zarokan nav xwe de bela kir ya hat xerckirin yan jî mal heye erazî bi donim bi donim e lê feyda wî jê re tune, quwet tune ku bi kar bîne. Tim di wê qula xarî de di nav wan çar dîwara de dimîne. Ger di bajar de be ger di gund de be. Wext wext em dibên ruminasyon. Yanî xwe bi xwe sade mijûl dibe, fikir dike, zikir heş nas kine heşê wî. Vana zî dibin sebebê nexweşiyên xewê. Nexweşiyên xewê di extiyara de zêde nin. Yan zû radikeve zû radibe yan jî pirê caran bi şev radibin rodinîn li ser nivînê xwe û difikirin. Çi difikirin? Zeman difikirin, wext difikirin, dem hat, dewran çû, zarok ewa bû, mal ewa bû, min çi kir, min çi nekir. Pirê caran tiştê ku nekir ji xwe re dike derd. Derd. Pirê cara dibe Hey extiyariyê, hey extiyariyê. Pirê caran dibe hey ciwaniyê, hey ciwaniyê. Hey zaroktiyê, hey zaroktiyê. Hey filan law, hey filan qîza min, hey keça min we çi kir? Rojkî li roja yek li min nagere bi ser telefonê jî, yek nayê ber derî jî. Ya dibêjin ya mamoste civan bi pêşeroja xwe re dijîn. Kal û pîrên me jî her her tim aqlê wan li jiyana wan berî ye. Belê. Ya merev çiqa em temenê merev emrê mezin emrê merev mezin dibe. Belê. Merev rû rûdinê difikre min çi kir min çi nekir. Min çi kir min çi nekir. Hin ji wan dibêjin me tiştek Ciwan nabêje. Ciwan bi qasî wan nabêje min çi kir min çi nekir. Ez ê çi bikim. Belê. Çavê wan li pêşerojê ye. Tim gotinîka me heye weke sloganîk em dibêjin ciwan Pêşeroja me ne. Ê ciwan pêşeroja me ne. Extiyar çiyê me nin? Extiyar ev dema me ye. Pêşeroja me nine, hevroja me ne, ev roja me nin. Îro em qîmet bidin wa. Em ciwanan mezin dikin. Em ciwanan ji bo çi mezin dike? Ê ew zî weke me dibin, mezin dibe, paşê extiyar dibe. Lê navbera me nabîne. Navbera ciwan û mezina dê û bava têkildariya wa yek qutbûna têkildariya wa çi ye? Yanî ev çi îletişima wa têkildariya wa çima kêm dibe? Mezinê xwe nabîne, rol model nabîne. Dê û bav ji dê û bavê xwe re çawa ne? Yanî torun, nevîn ji kal û pîrê xwe çawa model bigire? Bi ji wan çer feyde bibîne? Ya dê û bav bi wan re çawa eleqedar e? Navbera wan re navbera wan de çi heye? Gotin ji hev re dice, xirabî ji hev re dice, qîmet dide hev yan nade hev? Ê sebî vana hemû model digirin. Di malê de ez ji alî nexweşiyê wan de bêjim. Nexweşiyê wan tiştê ku xuya dike em dibê nexweşiyê dil, qelb, nexweşiyê heş, tansiyon, şekir, pirsgirêkên bîranînê zêde dibe. Ji bîrkirin zêde dibe bi extiyara re. Sebeb çi ye? Ev hucreyê nöronê mejî mîna berê naxebite. Aktîvasyona nava wa kêm dibe. Ê gava kêm bû çi dibe? Ew extiyar mîna berê tişt zû fehm nake, zû hîn nabe, zû zî nikare bîne ziman tiştê ku zanê zî. Dibe tê serê zimanê min a tu kî bû min te dernexist. Vanan jî nexweşiyê dina hene, nexweşiyê daha nörolojîk zêde giran dibên demans. Ji bîrkirin em bêje. Di vana de di van salê paşî de pir zêde bûyî ji viya ji tîpê viya yek jî Alzheimer e. Alzheimer ji bîrkirinîka pir girîng e û pir giran e. Xwedê neyne serê kesê di malêk de extiyarkî hebe pê re muamele kirin ayrî ye feqet ew Alzheimer bibe bûnama yanî bêheşî. Ji îro de dest bi jibîrîn jibîr dikin ne Ji bîr dike, ji bîr dike. Îro ji bîr dikin. Solê salê berê Salên berê tê salê bîra wan. berên tiştê berên tiştê 40 sal berê tê bîra wî lê qîza xwe nas nake, layê xwe nas nake, cîranê xwe nas nake. Serê sibê xwarin xwariye nayê bîra wî, nimêj kiriye nayê bîra wî, birçiye nayê bîra wî. Efû bike. Lawa bo hatiye tuwalet bi xwe da mîz kiriye. Vana ji xwe nayê heşê wî, ji xwe nabîne. Nizane. Ê ev ya dibe çi? Viya zî dibe nexweşîkê dinê û dibe mehkûmê nav nivîna. Dibên yatalak hasta. Yatalak hasta mehkûmê nav nivîne. Xwedî neyne serê kesê zî. Amin pir zor e. Ê wî însanî zî ê ku lê jê re xizmet zî dikin ji wan re zî zehmet e. Ê ku lê Muşahede zî dikin ji wan re zehmet e. Seyda da ji alî huzûreviye de got yanî pir erênî nekir, pir negot bira bibe. Dil dixwaze ku bira huzûrevî tune be. Bi bira malên taybet tune be, rêxistinê bi vî hawayî tune be. Dil dixwaze di bajara de tune be. Lê cîhan bi tev hev eqwa guhertiye, tişt derketiye. Ji alî extiyar de jî zehmet e. Ji alî ê ku lê dinêrin jî zehmet e. Extiyar fêm dike ku ê ku lê dinêrin heta tasek avê didinê kê mîna efû kin ziqûmê bidinê kê jê re wer tê. Heta tebeqkîn mast didinê kê jê re pir giran tê. Ew jî qîmeta wî zêde dibe. Yanî qîmeta wî mastî zî li cem wî zêde ye feqe ê ku didinê kê ê ku jê re hazir dike zî ji wan re jî zehmet e. Îca xemgîntir dibin, ne? Xemgînî zêde dibe. Bi tirkî dibên anksiyet, bi anksiyete kaygî xemgîniya giran çêdibe. Xemgîniya giran çi ye? Tim û daîm kûr difikire. Tu ji rûyê wî fam nakî. Tu dibê tişkî heye gelo çi ye? Dil goristana gotinê negotiye got Seyda. Tiştê negotî pê re dibin sir û diçin. Ê van salê paşî de ji bonê wan zî bi çend haway, bi qasî ciwan û mezinan, zarokan çê nebe zî terapî çê dibin. Ji bonê extiyaran zî terapî çê dibe. Nörolojîk, psîkolojî, psîkologa, şêwirmendê derûnnasî xebatan çê dike. Ji alî zanistî de ji vê holê re zî alî re dibin gerontolojî. Yanî zanistiya li ser xebatên extiyaran. Baş e tenê. Ne pedagojî lazim e, gerontolojî jî lazim e, geriatrî jî lazim e. Li nexweşxaneye ji bo wê lazim e ku hewce ye ku ji wara şert û mercên cuda bên avakirin. Şaredarî ji bo wan parkê park û bexçeyên xweşik û ê ku li goranê wan Heta riyên me li gorî kar pîrên rê rê wan çêbikin, dirênca li goranê wan çêbikin. Çawa di malê de lazim e, çawa di malê de em navbera wan dîwara de lazim e ku em wan fam bike, lazim e rêxistinê û şaredariyê hikûmet û dewletê zî vana zanibe. Ne tenê însan bi dê û bavê xwe re mijûl e. Ê dewlet zî bi bi civakî lê gere xwedî derkeve. Xizmeta civakî bide wan. Van salê paşî de ji alî meaş de, ji aliyê ku xizmeta wan dike, perê wan derketiye, tişmiştê wan çêdibe, vana tiştê baş in. Hevgirtina wan çêdike. Ji alîkî de hevgirtina wan çêdike, hevgirtina zarok û bûk û zava û û extiyaran çêdike. Jê ji alî dinê de jî ji alî dinê de jî extiyar dixwaze rehet be. Zarokê xwe aciz neke. Dibê ez aciziyê nedim wa. Qe bira li min neke negere bira baş bin tişt nabe. Bira qe tenê bin bira baş bi bira salixa wan di cî de be. Bira ew tenduristiya xwe de bin tişt nabe. Bira Nikûka we bi xwe nebe qebra li min negerin. Xwe jî bira min bişeyne malbatên taybet, huzûr evî jî. Tişt nabe bira li wê be. Li wê ez ê rehet bim. Bira ji eydê heta eydê serî jî li min bixin ew jî baş e. Lê mixabin bi çi awayî jî em bêjin em li goranê temenê xwe em temenkî pêşa dinirxînin. Em viya jî bînin ser ziman. Em behsa zaroka bike em dikarin mînakê baş bide Kare em mîsalê baş bide çima me zaroktî diye, me ciwantî diye. Lê mixabin me tiştê ku nediye em behsa wî dikin. Em behsa extiyariyê dikin. Ev ya jî kêmasîkî me ye, ev ya jî dikarim bêjim. Belê saet xweş mamoste. Yanî îxtiyarê me çiqa temenê wan mezin dibin mamoste te gotiye gava din te bas kiriye cara nîvê şevê radibin rûdinên difikirin. Hin îxtiyarên me jî Mesela îbadet ji bo wan dibe weke çavkaniyên aramiyê mamoste. Yani çiqa temenê wan dirêj dibe, çiqa emrê wan mezin dibe, bêtir bala xwe didin ser îslamiyetê, ser dînê xwe, ser olê xwe. Sedema wê çi ye mamoste? Yani ez naxwazim bêjim yani ji bo ku mirin nêz dibe. Yani çima ewqas yani ji xwe bêt ji xwe em hê bêtir yani Ser dînê xwe bisekinin lê bala min dikişêne çiqa extiyar dibe meriv bêtir hişê wan mêjiyê wan li ser îslamiyetê diçe. Xwişka Ayşe ez pêşiyê serê bêjim te ji min pirsî. Kerem kin erê. Te ji min pirsî pêşiya ser qewlê Seyda di elfazê erebî de xwezî kelîma xwezî li ser di qisma yek navê leyte dibêjin yek jî li ele. Yani bi erebî keşke bû olsaydı leelle veyahut leyte. Kelîma leelleyê yani ihtimal heye ku ew tişta bibe. Kelîma leyteyê ew e leyte. Kelîma leyteyê ew e ku îmkana wî tune. Mesela sozekî wan he şi'rek wa dibê leyte şebabe ye'ud. Dibê xwezila xortî bizviriya moştera bêjim min car dibûma xort. Îmkana wî tune. Mamoste ê dudya jî sozê bedizeman e. Xwedayê Teala rehma xwe lê ke înşellah. Amîn. Dibê xwezila yek carekî îşte re bê kaltiya min yanî xortiya min bihata kaltî na xortî evî tê diqet dike. Dibê xwezî carekî xortiya min bihata berî mimkün nîne Min sîlekê extiyarî li nava çavê wî xista. Yanê xortiyê de demekê min wisa xetayê mezin kiriye, ez dikim nakim dî di extiyariya xwe de ez nikarim wî ew ê. Ez nikarim wî xetayê xwe serrast bikim. Mamoste Hezretî Pêxember eleyhîsselatu wesselam di hedîsekî xwe de tiştekî dibêje, evaka mizgînî ye ji mêrikê ixtiyar re, eger ê ku me temaşe bikin înşallah na hene, dibêje Pêxemberê Xwedê, dibê eşşîte û rebî'ul mu'minîn, dibê zivistan bihara mêrikê misliman e. Zivistan Bihara mêrikê Misliman e. Zivistan jî extiyarbûn e. Belê. Te serî de te behs kir. Serê ewl ji xwe min gotibû. Belê. Zivistan lewra çi re? Mesela biharê îşê te û karê te tu toxim davêjî û ceyê we û genim e û nîske û noke pê dikeyî havînê tovê ser hev dikî zivistanê dibî dixî zexîre wer hasil îşê te hat payîzê wextê ku dibe zivistan êdî îşê te namîne. Pêxember dibê ew çax dibê bihara te ye. Çawa lewra tu valayî. Îşek te tune, karekî te tune, ê ji te re bên rûnê ji xwe re îbadetê xwe bike. Quranê bixwîne, li mêja xwe bike, li qezayê xwe bike, rojê xwe bigirin, tiştê dînî bêje, tiştê nesîhetê be, ew ji te re bihar e. Dîsa eynî li ser viya hedîsekê Resûlê Xwedê selallahu teala aleyh weselem dîsa mizgînî dide îxtiyara, mesela di çi de di herbek de sehabekî pêxemberê Xwedê selallahu teala aleyh weselem şehîd keve. Şehîd keve bira wî dibêje dibê ya Resûlê Xwedê ew ket ewî fesla şehadetê stand lê belê ez nemirim ya xwezla ez jî bimra şehîd ketime Xwedayê Teala wê xêrê bida min jî pêxember dibê na wisa nebêje belkî Xwedayê Teala emrekî salih dide te tu di wî emrê xwe yê salih de îbadetê dikî îtaetê dikî emr û fermanê Xwedê bi cî tînî Xwedayê Teala dereca te ji wî dereca şehîdiyê zêdetir dike. Tê ji wî derbas bî. Belê, belê. Demekî kaltî, extiyartî tiştekî wisa ew neqen jî nîne. Carna ji însanê ku aqilbend be ji wî re jî feyde ye, ji wî re jî menfîet e, ji kalê bi xwe re. Ji mêrikê genc re jî yanî ê em bêjin ku xweyî dike, ji wan re jî Pêxemberê Xwedê selallahu teala aha dibêje, Belê hûn dizanin hinekî afat û bela û musîbet di ser însana de tênê, hinekî afat û belayê zeh mezin jî hene ku Xwedê teala ji bo hineka ji me re nayne. Mesela zeman hebûye ku însanekî pêşiya Hezretî Muhammed Mistefa ku direve kiribe Xwedê derxiste holê. Ji bo xatirê Mihemed Mistefa Xunay Terhen Sita veşartiye. Dihêle heta roja qiyametê. Afat û belayê dinê jî hedîsa Pêxemberê Xwedê ye dibêje Lewla ibadallahi ruke'un Eger ew ebdê Xwede ê ku piştxart nebûna ew yanê kal biye êdî pişta wî kûz biye ku nebûna. Wesebiyetun rude'un Ew sebiyê gulber çiçika nebûna. We behaîmu rute'un Ew heywanê ku bê ziman nebûna, nebûya, le sebbe eleykum ezaben sebba Xwedayê Teala ezab li ser ezaba ew ji we re bişanda, bela li ser belayê we re bişanda, musîbet li ser mesela bişanda. Demekî Îro ku em di huzûrê de bin û afat û belayê mezin di ser me de neyê jî sedemek wan jî ew e ku kalê me hene û em kalê xwe binexweyî. Demekî îca di Îmamê Şafî de mefhûmê muxalif heye ku tu tersî wî bikî. Yanî tam zidî wî bikî. Tu li kalê û extiyarê xwe nebixweyî, tu ji ha zarokê xwe tune bî, tu li heywana zulm û heqaretê bikî, meriv gotî bizan belkî îca afat û belayê ser me de werin. Demekî kaltî Ji kaliyê xwe re jî nemet e eger ku bizanbe, ji zaroka re jî mihafaze a wî ya ji afat û ji bela û musîbete re. Saet xweş mamoste. Seda min sozê te birî var gel. Na, na, estağfurullah. Kerem ke Seyid. Na na min soz dabû te mamoste ji xwe. Tamam. Mamoste em ê dewam bikin lê em ê hebkî nabereka Belê. muzîkê bidin em ê Belê. paşê bi ayetan dixwazim dewam bikim mamoste. Belê Kerem kin. înşallah. Ji te dûrim li van çolan Dinya li min bûye zindan. Ji te dûrim li van çolan Dinya li min bûye zindan Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez xerîbim Bimrim ez te nebînim yar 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 Xerîbim ez bêhal im Xerîbim ez hevdal im Ji kezebê dinalim yar Xerîbim ez xerîbim Xerîbim ez xerîbim Dimrim ez te nebînim. Xerîbim ez bêhalim, xerîbim ez evdalim, ji kezebê dinalim yar. Dayê bê te wesê wî me wek teyrê baz şikestî me. Dayê bê te wesê wî me wek teyrek baz şikestî me. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, dimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez bêhalim, xerîbim ez evdalim, ji kezebê dinalim yar. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, dimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez bêhalim, xerîbim ez evdalim, ji kezebê dinalim yar. Gava tu tê bîra min, xerîbî diçe zora min. Gava tu tê bîra min, xerîbî diçe zora min. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, dimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez bêhalim, xerîbim ez evdalim, ji kezebê dinalim yar. Mala te ava. Saet xweş. Belê em dewam bikin mamoste ji te bipirsim. Gava din te behsa nexweşiyên derûnnasî kir. Te got ne tenê ciwanan ne tenê zarokan de di extiyaran de jî canan nexweşiyên derûnnasiyê derdikevin holê. Te behsa depresyon kir, te behsa anksiyete kir. Her wekî din mamoste di extiyaran de kîjan nexweşî derdikevin holê û mesela me em ji gava din de behs dikin extiyarên me çiqa temenê wan çiqa Emrê wan mezin dibin xwe tenê dibênin, naxwazin pir xeber bidin, naxwazin ji derve pir weke bêre dixwazin naxwazin derkevin derve. Yanî hebkî wilo bi aramî mala xwe dirûdine mamoste. Em ê çawa fêm bikin ku nexweşiyeka derûnnasî bi wan re heye? Ya niha ku kesên ku me temaşe dikin dixwazin ji wan re jî bibe mînak mamoste. Di warê derûnnasiyê de Erikson heye teorî teoriya wî bi navê psîkososyal. Di teoriya xwe de dibe extiyarî, bêje extiyarî qonaxek ji emrê însan e, ê dawî ye. Di wê de dibe di aliyê di aliyê vê qonaxê heye, di aliyê extiyariyê ye. Yek jê hêvîtî ye, ya hêvîtî ye, yak jî yek jî bêhêvîtî ye, li hemberî wî ye. Her du li hemberî ev in. Hêvîtî û bêhêvîtî. Bêhêvîtî wisa ye ku mîna ku Seyda got bi peyva leyte derbas dibe, yanî xweziya bi poşmanî ye. Li ciwaniya xwe dinêre, li paşeroja xwe dinêre, tiştê ku kiriye dinêre û tiştê ku nekiriye zî bi bîr tîne, Tim wisa dibêje. Xweziya min wiya nekirane, xweziya viya bikirane. Di vê aliyê de diçe û tê. Ev poşmamî gava zêde dibe, bêhêvîtî zêde dibe. Bêhêvîtî jî zêde dibe. Bi kurtasî ewa bêjim. Alî dinê jî hêvîtî ye, şikur ku min filan tişt kir, şikur ku min emir wisa derbas kir, min wisa qezenc kir, wisa xerc kir, wisa îlm kir, wisa bajêrvanî kir, wisa gundîtî kir, wisa cîrantî kir, başîtî kir. Tim bi hêla başîtî bîranînê xwe zêde dike û hêviya wî zêde dibe. Ev alî Erîkson da min got wisa. Îca bi alî hest û ramanê wan jî, derûnnasiya wan de jî tim em tên diçin em digihîjin peyvêk. Tenêbûnî. Tenêbûnî miheqeq bêguman wesfê Xweda ye lê însan zî di dilê xwe de ji sebîtiya xwe heta mirina xwe çiqa tişt bînê ziman zî çiqas di nav civakê de bijî zî ew xwe tenê dibîne. Lê em her tim dibêjin mamosta însan bi însan e. Însan di nav civakê de ye jî lê tiştê ku di dilê însan de ye Bi vî hawayî dibêjim, ger neyê famkirin ew çiqa di nava însana, di nava kîtleya û qelebalixa de be jî ew tenê ye. Ew tenêbûniya, ew tenêbûniya derûnnasî ev e. Neyê famkirin. Bi du kelîme ez vana bînim ber hev. Tenêbûnî ji aliyê extiyariya de bi du kelîme ye. Yek jê neyê famkirin, ê diduya jî qîmet neyê dîtin. Gava qîmeta qîmet yekî nedê kê degera wî nizanibe, yek qîmeta wî nizanibe, li ku be xwezî bira di li cem sultana be jî dilê wî şikestiye, xwezî jî bira di gund de be, di nav mala de be jî dilê wî şikestiye. Ê vana nexweşiya zêde dike, nexweşiyê derûnnasî zêde dike. Ev tiştê ku em dibînin dêje xemgînî zêde dibe. Bêntengî zêde dibe. Gava bêhna însan teng bû, dilê însan şewitî, heşê însan tevlihev bû, Di nava mala xwe de jî be, di nava civakê de, di bajaran de be jî li kîja alî dibe bila bibe, însan bi wan tengasiya ji her tiştî sar dibe. Tehma jiyanê kêm dibe. Tehma jiyanê gava kêm be çi dibe? Însan nexweşiyê Xewê zêde dibe me got, nexweşiyê xwarinê zê zêde dibe. Dil naxwaze bixwe, dil naxwaze bigere, dil naxwaze biaxive. Dil tenê dixwaze ronîke. Eger bawerî hebe, îman hebe bi wî însanî extiyar re, hinek dilê wî wexta ji gel, ji eqraba, ji der û dor sar bû, ew dil bi îmanê digihîje Xweda. Digihîje zate ku di pêşeroja wî de piştî mirina wî wî bibîne û mikafat bide wî. Ev ya tînê heşê wî ku bin heşê wî ku binê şiûra wî ku çi bike îbadet bike jê re. Bi her însan re tirsa mirinê heye. Di extiyara de zêde dibe. Sebebê wî muheqeq nexweşî ne, yek jî ê heta ku bijî difikirê dizane motor çawa erebekî, wesayîtkî, teknolojî heta cîkî emrê wî heye, yanî bikaranîna dawiya wî heye, însan zî dawiya emrê wî çêdibe. Nuh pêxember zî heta heta Li goranê Quranê 950 sal emir kir lê paşê jiyana wî guherî. Extiyar fêm dike û bin heşî wî jî jê re dibêje mirin heye, mirin heye. Ger tirsa mirinê hebe jî normal e, dibe ku hebe. Lazim e ku piştî mir ji bo piştî mirinê însan xwe amade bike, hazir bike. Çima? Me got Erîkson dibê hêvî baş e. Çawa hêvî baş dibe? Li paşerojê dinêre tiştê ku bi destê xwe biguherine tune, li pêşerojê dinêre tiştê ku bike çiqa emir maye ji xwe nigî ketiye çalê, nigî li derve maye, ê ku bike îbadet e, ê başîtî ye, xêr e, sedeqe ye wisa ye. Ji bo. Xilasbûna tirsa mirinê yan jî xefîfkirina, hindikkirina, kêmkirina tirsa mirinê ew e ku bawerî zêde bike. Bawerî bi çi awayê zêde dibe? Xweda bifikire û piştî mirinê çi bibe? Bihiştê bifikire, cenetê bifikire. Ji extiyara re behsa cenetê bê kirin baş e, mîna ku ji sebiya razî heta ciwana razî heta deh salî 12 saliya eynî wisa ji extiyara zî behsa cenetê bê kirinê ku Mukafat tê girtinê ciyê mukafat e. Ew çax mirin dibe çi jê re? Ew deriyê mirinê tenê goristan û qebrîstan nabe, jê re dibe gulîstan. Jê re dibe derîkê ku mîna bilêta xwe bigire û di wî deriyê re derbas bibe, li wê derê kî hene? Eger bawerî hebe ê bêjê Pêxember aleyhî selatu weselam bigire heta sehabîye heta pêxemberê dine hene. Ê bibêje eqrebayê min heye, hevsera min li wê ye, zarokê min ê ku berê rehmet kirine hene, dostê min li wê nin, ê ku min ji wan hez dikirin hebû. Deh sal berê kî ji cem min çû ew li wê ye, 50 sal berê kî çû ew li wê ye, kal û pîrê min ê berê ê ku ez dixwazim wan bibînim weka Vîdeokî em îro kaseta wî lêxnê kê hemû jê re temaşe bê kirinê, cennet zî bi wî hawayî jê re hemû çawa bi bihuştekî, bi goristanekî, bi gulîstanekî, bi bexçeyekî xweş jê re bê nîşandan ku dilê wî, ew şikestbûna dilê wî, ew xemgîniya dilê wî kêm bibe, bi vî awayî xwe baş bibîne. Înşallah mamoste. Yani em ji gava din de behs dikin em dibêjin yanî kal û pîrên me ji bo pir ji bo wan pir bi qîmet in dibe em her tim xizmeta wan bikin ji bo ku xwe tenê nebênin ji bo hestên wan ji bo derinnasiya wan ji bo rewşa wan baştir be dibe em her tim ba wan bin lewra îhtiyacê me jî bi wan heye mamoste. Yani kal û pîrên me dibêjin îd êdî em îhtiyar bûne yani zarokên me me re eleqedar nabin Yani mezin bûne yani êdî îşê wan me re nemaye lê her tim yani dibêjin ya siya wan beş bes e mamoste yani di malê de extiyarek hebe malekê de kal û pîrek hebe yani hem ji bo dayik û bav hem ji bo zarokan gelekî bi qîmet e. Yani cara mesela navbera jin û mêran de pirsgêkek çêdibe di malbatê de pirsgêkek çêdibe cî ne cî de bangê rûspiyek dikin. Dibêjin ka em rûspiyekê rûspiyê xwe bipirsin. Ka me ji kal û pîrên xwe bipirsin mamoste. Di îslamiyetê de ev tişt çawa tê dîtin mamoste? Yanî em ji her tim ji girek em ji mezinê xwe pirsgêkê xwe bêjin em ji wan tecrübeya wan bistînin em wan re eleqedar bibin. Lewra di malê de jî hebûna wan ji bo me kêfxweşiyeke aramiyeke. Belê ji xwe serê ewil de ya got mamoste naka ji pêxemberê Xwedê selallahu teala aleyhi ve sellem dipirsin dibên ey Resûlê Xwedê En însanê qençkar kî ye? Yanî em li ser Însanê? qençkar ê baş, Ha, ê belê, ê rind, qençkar, belê, ê bi belê. şans, bi siûd kî ye? Pêxemberê Xwedê dibêje ew ê ku emrê wî dirêj, emrê emrê wî dijê dirêj, emelê wî temîz. Yanî eger însanekî ku emrekî Xwedayê emrekî dirêj bidê û emelê wî, emel çi ye? Yanî îşê wî yê temîz hebin, îşê wî yê rind hebin, Pêxember dibê en însanê bi xêr ew e. Demekê di mala meriv de însanekî ku extiyarekî baş hebe, ê ji te re bijim bikaribe rê û rêbaza bide meriv, ew însan ji meriv re firset e. Ew ji meriv re xenîmet e. Mamoste ew ji meriv re nimetekî mezin e ku Xwedayê Teala xistiye nesîbê meriv. Carna Xwedayê Teala naxe nesîbê hinekî însana. Esna ew însana wenda dike. Belê mamoste Seyda di tişta got ez tiştekî ew bêjim mesela behsa Nuh aleyhisselam kir got 950 sal jiyan kiriye. Belê rast e di Quranê de nabê 950 dibê ji hezarî 50 sal kêm. Yani em bi zimanê rastî dibê 950. Ew 950 ne salê wî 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 ye teblîga wî ye. Yani 950 salî pêxemberî kiriye. Gelo di çend sala da biye pêxember? Ya Çend sal dijiyaye mamoste? Belê ya şî çi ye? Gelo piştê tufanê çend sala maye? Eva Xwedê dê piştî me tufanê rakir. Çend sala maye? Wate ez hesab dikim hene alim dibê 1100, herekî dibê 1150. Maşallah. Yani belê ya şî Di vê dinyayê de 1050 sal. Sozekî Bediüzzamanê zaf xweş heye mamoste dibêje dibê esna dibê mirin. Ne tunebûne yanê yok olma değil. Evaka merhele ye. Tu li vira rêwî tu derbas dibî diçî. Çawa ne? Mesela em dibên ji diya xwe re bû. Esna ew bûn bûyîna te nû nîne. Tu berê heyî. Çawa heye? Zemanê em piçûk bûn, hanê ji bo heverê jî bibe zanistî, em piçûk bûn seydayê me ku dersa me dan, digot hûn çi wextî misliman bûne, bûne bisilman, me digot di wextê qal û belayê de. Îca digot pekî qal û bela çi ye? Yanî mana wê çi ye? Me digot cewaba elestû bi rebîkum e. Yanî wextê ku em hê tin in, yanî em ê laşê me tin e, di alema berzexî de em hene. Xwedayê Teala me çê dike, yani zerrat de rihê me çê dike, bi me re diaxive. Dibêje, Qey ez Rebbê we nînim? Elestu bi Rabbikum, ez Rebbê we nînim? Qalû, ewana jî gotin, Bela, yani erê ya Rebbî, ti Rebbê me yî. Em ji wî merheleyê dertênê tênê merhelekî dinê dikevine zikê dayik heta silba bavê xwe. Ji silba bavê xwe tên dikevine zikê dayika xwe. Ji zikê dayika xwe tênê dinyayê, di dinyayê de çar heb merhela derbas dikin. Yek a zarotiyê, yek a xortiyê, yek a tekamuliyetê yani tu dî dibî mêrekî mêrxas, mezintî ser de, yek jî a extiyartiyê, a kaltiyê. Ji vê derê jî tu bar dikî diçî mamoste, Tu naçî, tu namirî. Ew Xwedê te ji vir radiket ber çe. Tu naçî cîkî dinê. Tu namirî yanê mirî yo xolma em bijin ya. Tu diçî ku derê? Tu diçî nava mezela. Mirin ne tunebûne ye. Ne tunebûne. Merê tu diçî nava belê tu diçî nava dim tu diçî merhelekî dinê. Li wiraka ciyê wî însanê yan newalekî ji newala cehnemê ye pêxemberê Xwedê dibêje yan jî rewzekî ji rewza cenetê de cenetê ye. Ya cinet e ya cehem e. Lê belê di wir de jî tu dîsa tînî belê heta em çin ser mezela em dibên selamun aleykum ya dar el qewmil mu'minîn înna înşallahu bîkum lahiqûn ey misliman silava Xwedê li ser we silava Xwedê li ser we tu selamê lê dikî înşallah rojekê em ê jî ha werne ba we tabî Xwedayê Teala mezela dixe nesîbê me me teva jî hinek însan hene bêmezel in jî ew jî zor e belê demekê tu wa selamê didî tu pê re diaxivî Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam di hedîsekî xwe de dibêje, dibê ulaîke yetebahewne beynehum, ewanaka di ara hev de hevdu ziyaret dikin. Yanî eslinda diçin hevdu dibînin, li cem hevdu rûdinênê, eger Xwedayê Teala ewekî xweş dabe wana. Haş hev hene. Piştî wî tu radibî diçî diçî ew ê em bêjin eresatê ew jî rêk ye. Di wî de jî hinekî zeman Mirûrê zemanayê derbas dibe, ji wî şûva jî tu yan diçî cineta Xwedê yan diçî cehnema Xwedê. Me li ser çi got demekî ev kaltbûna me, ev xortbûna me û ev jiyana me temamî mesela îmtihanê Xwedê ne, îca gotî meriv anegorê gorê Xwedê, gorê pêxemberê Xwedê ji xwe re jiyanekî çêke bide pêşiya xwe di wî jiyanê de derbas be. Xulase min ew xwe min sihbeta xwe îro li ser hurmeta kal û pîrê zêdetir çêkiriye. Ez çend heb sozê bêjim. Yek ew e sehabekî pêxemberê Xwedê ye sallallahu teala aleyhi ve sellem ji mizgîniya cenetê jê re hatiye Ubeydullah binî Cerrah ji pêxemberê Xwedê sallallahu teala aleyhi ve sellem mezintir biye ya jî jor biye salê li jor biye rojekî Hezretê Resûl li Ekrem aleyhi selam û Hezretê Ebubekir Hezretê Umer Ubeydullah binî Cerrah Ji xwe re rûniştine, av ji wan re lazim e, avê vexwin yanê xiber dane, axaftine, tî bûne. Pêxember aleyhîsselatu wesselam avê dixwaze wextê ku tê sallallahu aleyhî wesselem digre wî ava destê xwe dirêjê Ebdurehman binî Cerah dike ta wî eva sehabiya qebûl nake dibê ey Resûlê Xwedê dibê tu layiqî vî avê tu Resûlê Xwedê yanê belê ku rehmete lil alemîn e dibê tu vexwe Pêxember dibê na dibê ez dime te. Digre dide destê xwe avê naxwe. Dîsa naxwe dibê ya Resûlê Xwedê dibê ez nikarim bixwim. Heta dibê di qirka min de derbas nabe. Te xast tê bixwe pêxember dibê na dibê ya Ubeydullah dibê tu bixwe. Û ji te re bê piştî wî wî ew avê dixwe. Wextê ku avê dixwe Resûlê Xwedê sallallahu teala aleyhi ve sellem dibêje kî leyse mînna men lem yerhem segîrena We yuweqîre kebîrena. Ew însanê ku ji piçûkê me hez neke yanê xweyî rehmet û merhemetê nebe û li mezinê me jî nebe xweyî ew ji ummeta min nîne. Yani merhemet qedr û qîmet ew qas li ba pêxemberê me muhîm e. Silayê rehim di Qur'ana pîroz de jî heye û ji bona ku ferz e. Demekî leyse mînna men lem yerhem sexîrena we yuweqîrre kebîrena. Ew însanê ku hurmeta kalê me nebîne û ji te re bêjin zarokê piçî jî merhemetê neke ew ne ji me ye. Yanê kamil misliman nîne. Mamosteyê ezîz Rojekî Hezretî Ayşe radiyallahu teala enhu dibêje, dibê rojekî em li cem pêxemberê Xwedê bûn sallallahu aleyhi ve sellem kalekî bû destê gencekî û bi destê kalekî girtine hatine cem pêxemberê Xwedê. Wextê tê cem pêxember aleyhi selatu ve selam pêxember aleyhi selatu ve selam dibêje eva kî ye? Jî xortê dipirse, xort dibêje, Dê bavê min bi qurbana te bin ey Resûlê Xwedê, ew ka bavê min e. Ha, dibê bavê te erê, dibê nede pêşiya bavê xwe. Yanê bira ew li pêşiya te be. Pêşiya wî xarinê venexwe. Hetanê ew rûnenê tu rûnenê. Pêşî nede pêşiya xwe, pêşiya wî xarinê venexwe, heta ew rûnenê Rûnanê lewra dibê em di sedem van extiyara di dinyayê de jiyan dikin. Xwedayê Teala di hurmet ayetekî celle bixwînin. Xwedayê Teala di sûreyê Nîsa di ayeta 36 de dibêje kî We'budullahe ve la tuşrîkû bîhî şey'en ve bil walîdeynî îhsana. Di sûreyê Enkebût de dibê Weweseynel însane bî walideyhî husna. Di sûreyê Îbrahîm Di ayeta 41 de Rabbenî xfir lî ve lî walîdeyye ve lîl mu'minîne yewme yeqûmul hîsab. Sedeqallahul ezîm. Çi dibêje di van ayetê de? A ewil yekemîn dibê we'budullahe îbadet ji Xwedê re bikin ve la tuşrîkû bî şey'an şirîka ji Rebbê xwe re çênekin ve bil walideynî îhsana qedrê dê û bavê xwe bizanbin. Di sûretê Enkebût de ve weseynel însane bî walideyhî husna dibê me wesiyet kir yanê me emrê însana kir me got qencî ji dê û bavê xwe re bikin û di sûreyê Îbrahîm de ayeta 41 de dibê wextê ku we duakî kir çawa ku em sona di dawiya mêjê de jî dibêjin dibê aha bêjin Rabbeni xfir lî, ya Rebbî min bibexşîne, we lî walideyye, diya min û bavê min jî bibexşîne, we lil mu'minîne, mu'mînan jî temamê bibexşîne çi wextî? Yewmel qiyametî, wextê ku însan hesab û yanî roja xelat û celatê ku hesab û xwe didine Xwedayê xwe, ya Rebbî tu min û dê û bavê min û û temam mislimana bibexşîne. Saet xweş mamoste. Belê ez hinkî îlave bikim ji wê Kerem kin kerem kin mamoste. Seyda pir bal kişand hurmet û wekî dinê. Merhemetê belê. Ez zanim tê bipirsî zî bigihîjinîm wê meselê. Extiyar te bi vî hawayî pirsî Seyda em ji wan rûspiyê xwe feyde bibînin. Belê. Ne wisa? Pir muhîm in ji bo me. Lê belê her extiyar zî Belê. Di çavê me de ya da di jiyana me de rûspî nine. Rûspî qîmeta wî heye. Zana ye, bi tecrübe ye, bi ilm e, dibê bîlge, bi hîkmet e. Lê ger bawerî hebe, baweriya dîn hebe, îman hebe, hîkmet dide xuya kirin. Ger nexweşîkî li ser tine be, bi rasterast Emrê xwe yê dawî hemî bi oldarî derbas kiribe, hîkmet xuya dike. Pîrika min mehkûmê nav nivîne ya talaxe çend sal e. Xuda alî wê bike înşallah. Bi Xwedê şîfayê bide temamê nexweşan. Amîn înşallah. Emrê bi xêr bida we. Tim gava diçim goderiya wê dikim, bi zorê radibe ronî dike. Dibe je ku ez rakevim înşallah, ez rabim maşallah, ez ranebim la îlahe îllallah. Ev ya ji hêla psîkolojîk de pir tişkê baş e. Ev tevekkul e ne wisa mamoste? Tevekkul e, qeder e, rizaya Xweda ye. Çiqa çavê wê bi girîn bibe zî, çiqa dilê wê zî bişewite zî, çiqa dersê destê wê bilerize zî bawerî gava hebe, qebir li qarşî wê xuya dike mîna bexçekî gul û rîhan. Belê. Jêra mizgîn e mamoste. Belê. Vêca ku ne wisa be, belê extiyar ku ne wisa be, Ewî zî gotina xesiya xwe bêjim emrê wê di ser 80 re dijê extiyarî dibêje extiyarî. Lê ez carna dibêm extiyarî extiyarî dibê extiyarî ne li çeke Xweda û tu destê mêrê ciwan mêr pê ve neke. Yanî ew jî nax ew jî parîkê giran e li ser pişta însan. Vêca ez bi alîkî dinê de dibêm ger bawerî tune be însan çawa dike ya dibê ez ê ez diçim tunebûniyê mîna ku Seyda got mirin çêdibe gava behsa extiyariyê bibe gere behsa lazim e ku behsa mirinê bê kirinê loma gotin diçe digihîje mirinê. Belê belê mamoste. Mirin heye ew jî dizane bi felsefa xwe lê dinêrê lê bi çavê hîkmetê gava lê nanêrê mirin jê re dibe çaleka ku tê de dûpişk hebe, çala ku tê de mar hebe. Bi vî haweyî heşê wî nagire pişt mirinê. Piştî mirinê nizanibe, agahdarê ayetan, hedîsan nebe, wê çaxê çi dibe? Dûr be, xwe dikujîne. Xwekuştin çêdibe. Xwe dirêjê alkolê dike. Xwe dirêjê Madeyê ku zirarê didinê kê, weka kokaîn û esrara heta tu bêjî. Şîdetê dide toplumê, ji malê direve. Dibe nabe rûspî, dibe rûreş. Belê, mixabin. Dibe rûreş dikeve nava civakê, ewî jî bibêjim. Lê extiyarî belê ji me re mînak e ku Em qîmeta we zanibi di pêş de em xwe amadeyiyê extiyariyê bikin, wan model bigirin, qîmeta wan zanibin. Navê jiyanê derbasbûnî ye ê ku goderî dikin ger zarok, ger dê û bav, ger torun, ger cîran, ger gundî, ger bajarî. Di çi alî de dibe bila bibe, însan dikaribe bi însan re derbas bike. Di vê rojevê de niha di vê jiyana ku em tê de ne her tişt heye, her îmkan çêbiye lê însan ji hev qetiyane. Malbat jî ji hev qetiyane. Malbat gelek mezin bûn. Ne ne wisa dibe malbatê fire bûn. Malbatê giş û fire bûn. Niha dibên çekîrdek aile yani bi qasî dendikîk ma. Ew jî ji hev qetiya. Dê û bav tenê ma. Dê û bav jî ji hev qetiya. Bi telaqî, bi boşan ma ji hev qetiyan. Sebî li alîkî dimîne, dê li alîkî dimîne, bav li alîkî dimîne. Dibê çima dibêje însan ji xwe re dibêje û viya tim tê nirxandin îro ez jî ez jî eynî gotin dibêjim. Her tişt mimkun çêbiye, her îmkan çêbiye, her tişt me bi dest xistiye Çima aramiya me kêm e? Çima tenduristiya me kêm e? Teknolojî çiqa pêş de çi ye? Çima tenduristiya me, çima di salê siyî de nexweşî niha zêde dibe derdikevin? Çima ew qasa têkildariya navbera bi teknolojîkê wesîle pir çêbûne lê însan ji hev qut bûne, ji hev qetiyane? Çima eqwa ferqîtî çêbiye, çima eqwa cudatî çêbiye? Sebeb viya ye, însan bi însan re naxwaze îdare bika. Xwe tenê difikirê. Têkilî kêm bûye Belê, xwe dibînê. Însanê ku xwe bînê, xwe bibînê ne xweda dibînê, ne gel dibînê, ne însanê der û dorê xwe dibînê. Însan dikaribe eyna der û dorê xwe de însanê din jî bînê. Jiyan Derbasî ye. Derbasî hunerkî ye. Derbasî tiştê ku ji dil tê, tiştê ku bi niyet dibe, têkeve performans û tevgera însan. Derbasî, dikaribî dengê xwe nekî, dikaribî tişt bigirî dilê xwe, tu tabî xwe nedî şîdetê, nedî dil bi wê dilnizmiyê li xwe zirar nedî kirin. Di wê de jî wê sînorê xwe zanibî, heddê xwe zanibî, sînorê xwe zanibî, lê belê zirarê nedî daye çêtir e. Tişkî jî bêjim gotinê bidim te. Ê ku goderî dikin ez ji wan re bibêjim. Ger extiyar hene di mala we de yan jî li dûrê we ne extiyarê wen, we nikarin feydekî, destekî, alîkarî ji wan re bikim, qe ne bi zirarê nedin wan. Nasa. Îro zirarnedan zî tiştekî pir baş e. Derbasbûnî ji alîkî de nezirardahin e. Fayda te tune bira zirara te tune be. Xêra te tune be bira şerra te tune be. Dilê te tune bira gotina te ye xirab ne neyê ser ziman. Ka dibe viya bike ew zî çêtir e. Belê rast e mamosta yan te got ya mamosta bawerî êdî. Kêm bûye. Yanî bawerî ji çi kêm dibe? Ji nefs kêm dibe. Yani me ser nefsê jî bisekinin mamoste dixwazim ji te bipirsim. Lê me hebkî navbereka muzîkê bidin dîsa em ê ji Nurhayat straneka din guhdar bikin. Kerem ke. Derdê min re derman Sarê min re ferman Ez ê to re meymano Meymano Meyman Derdê min re derman Sarê min re ferman Rozê to re meymano Meymano meyman. Derdê min re dermano, derdê min re dermano, Sarê min re fermano de girano, Rozê to rê meymano, rozê to rê meymano sarê. Derdê min rê dermano, derdê min rê dermano, Serê min rê fermano de girano, Rozê to rê meymano, ez ê to rê meymano sarê. Usar navê amo be, usar navê amo be, Ez qurbanê çim birî qeytano, Destê xo ra destê mi ke, Pîyê şîme serê koyê dizginê. Usar navê amo be, usar navê Amo be ez qurbanê çim birî qeytano Destê xo ra destê mi ke Pîyê şîme serê koyê dizginê. Derdê mi rê ye derman o Derdê mi rê ye derman o Serê mi rê ferman o de girano Rozê to rê meymano Rozê to rê meymano Usar ye Usar navê ye amo be Usar navê ye amo be Ez qurbanê çim bir qeytano Destê xo ra destê mi ke Pîyê şîme serê koyê dizginê. Usar navê ye amo be Usar navê ye amo be Ez qurbanê çim bir qeytano Destê xo ra destê mi ke Pîyê şîme serê koyê dizginê. Mala te ava, saet xweş, gelek spas dikim. Ji Konyayê mesajek hatiye temaşevanên ezîz ji Konya Şîho ji me re mesajek avîtiye dibêje roja we bi xêr dibêje extiyarên me kal û pîrên me ji bo me pir girîng in divê em her tim bi kêfxweşî wan re eleqedar bibin em jî em ev bername çêdikin ku ji bo hişmendiya gelê me zêde bibe em jî gelek silavê xwe ji Konya re dişênin belê em berdewam bikin mamoste mamoste jî qal kir yanî bêbawerî dibe her tim zêde bibe rûspiyê me erê ji bo me Dibin modeleka mînakeka mezin lê mamoste jî bas kir ne her rûspî rûspiyê ku zane be agahiyê wan zêde be fikr û ramane wan zêde be. Yani me çawa vêya fam bikin mamoste êdî yanî kal û pîrên me erê pir bi qîmet in agahiyên wan jî lê cana şaşiyên wan jî dibe mamoste. Ê ji me re çawa bidin rol rol model dibêjin ya? Ya mamoste gotî me re bizan be îmtihana dinya. Eva gotê ku îmtihan be gotî tu çawa. Ji ji ewê extiyarê qedir bilind û tu mînaka jê hildidî, tu hurmetê jê re dikî ku tu tu ji ê dîn re jî bikî. Tu ê erzelê umir re jî bikî. Û tu en Her awayî. Belê, mesela ew min bi xwe jî dîtiye bi Xwedê ez cîkî mela bûm. Bavê hevalê min ew Anzeymir bû. Ê dew çayê mesela maaşek me yê piçûk hebû. Me vana dî tercûbe ne dibêjin denê. Kî Ayzayn bû mamoste? Anzeymir bavê hevalek min. He bavê hevalekê bû. Anzeymir bû. Îşte re be rikê ji kurê wî dihat. Ma kurê wî jî sibê heta yanî ewliyakê Xwedê. Ewqa însan yani ewqa însan. Ji xwe re feqîr û çû kilogî goşt danî dihat kilogî goşt. Yani anca dikare bikire mehê de ya cere dikare nikare. Datanî ser sifrê ewî wisa teqîb dikir hetanî ku sifre dihate erdê diçû tû nav sifrê dikir pişta Xwedê diçû. Kurê wî jî wî serê wî dişû lê dibê xweyî digiriya jî. Lê belê bi Xwedê Mînanê zêr bavê xwe xweyî dikir. Lewra ew îmtihana wî ye mamoste. Ew îmtihana wî ye. Ê Seyda min got, Seydê Qedirbilind got, ewaka însanê zanebûn û zanebîn ku dizanin gotî meriv tavikî ji wî mînake hilde. Ez ji wî mînakê nayê hildanê. Li wî tê vî xweyî. Mamoste hinek carna tercûbe wisa mezin hene serê meriv mezin e. Mesela alimekî Pakistanê Muhammed Hemîdullah heye merfekî zehf alim e. Şeş heft zimana zanibû. Ez zanibû ku Fransa zanibû, Îngilîzce zanibû, Erebçe zanibû, Farsî zanibû, Kurdî dizanibû, Tirkî dizanibû. Telebekî wî heye Îhsan Sureya Sirma niha li Unîversîta Sêrtê de ew ku ew ji me re got yanê ez çûme sihbeta wî carekî wextê ku nîskê ku bimire Nîskê ku bimire temamî zimana ji bîra dike. Ew dimîne ew dimîne zimanê peştoya. Sirf zimanê Pakistanî me. Elm diçe, irfan diçe, ew qe alim bû jî mînak bû jî. Pêxemberê Xwedê sallallahu teala aleyhi ve sellem di hedîsekî de dibêje dibê tedawu ibadallah. Ey ebdê Xwedê dibê tedawî bin. Yanî herin cem dixtora ku hûn nexweş bin, derdekî we hebe, ebek nîqaşekî we hebe, herin cem dixtora ji xwe re îlacê xwe bînin. Çira? Fe innallahe subhanehu lem yuda daen illa wedae dewae. Şifaen dibê Xwedayê Teala tu nexweşîkî nedaye ku şifa wî nexweşî tune be. Her nexweşîkî mutlaqa şifa wî heye, îhtimal ew ku sax be îlla Hereme kaltî ne tê de. Wextê ku însanekî kal bû êdî tedawiya wî tune. Ew kal e êdî. Ji wê re pêwîst e ji mêrikê bisilman re îca çawa ke li wî kalê xwe bexweyî. Baş an jî ne baş. Qencî an jî ne xirab. Zanenbûn anca an jî cahil. Hinek tişt ne tê de. Eger bavekî ku şirîk ji Xwedê re çêke, eger ku bavekî adil nebe, yanê tişta ku Xwedê emir kiribe li anegorê emrê Xwedê nebe, ji wî bavê re dîsa xwedîkirin lazim e. Lê belê ne lazim e tu xebera wî bikî. Lewra ew jî pêxemberê Xwedê gotiye, La ta'ete li mexlûqîn fî me'siyetil xaliqî. Qûlekî, ebdekî ku isyana Xwedê bike ji wî re îbadet, îtaet tune. Yanê tu nikarî di wî meselê de. Yani ku dê û bav be jî. Belê dê babe jî di wî meselê de tu xebera wî nakî. Di wî meselê de ema. Di wekî dinê de pêwîst e tu xweyî kî. Heşa bavê mêrê kafir e, belê ji kilîsê wextê derket gotî bide pişta xwe nikaribe bide pişta xwe bine mala wî. Lê belê gotî ew însan e neçe kilîsê neke lewra bisilman e ê wî camî ye. Yanî ew bav ew bira. Muamela îslamî jî wisa ye mamoste. Em çi bêjin rojekî Hezretî Umer sehabekî Feqîr yanê xulam, rêjber di herbek de milî ferş bûye. Milî ferş dibe yanê jê dibe di herbê de tê cem ew ê. Hezretê Umer jê re jê xarinê dixwaze. Xulam e, rêjber e. Ew jî xarin û vexarinê tîne cem Hezretê Umer. Bi xwe mêrik yanê felc e, mêr alîkî wî tune. Fedî dike ku tevê Hezretê Umer nan bi xwe dûr dikeve. Dest xwe de ber xwe Hezretê Umer dibê tu çira nehatî? Ê dibê ey dibê Umer ya Umer dibê tu xelîfeyê Îslamê. Te Xwedayê Teala derecekî mezin daye te. Ê Xwedê ji min re îmtihanekî din ê daye min ez seqet im, ez fedî dikim teyê te nan bixwim. Lewra nanê wî dirije, îje min dê wî de girêz tê, haşa sê Hezretê Emer dibê na dibê. Ev Îslam di sedema yek ê mînanê te hate holê, mezin bû û li dinyayê te bela bû. Belê dibê were tê tevî min bixwî. Diçe te Hezretê me nan dixwe. Min ji bo çi got viya ji bo filan. Carna dinya meriv Di saya mezinê me de hatiye holê mamoste. Mesela îro tu hatiye heta vî merhelê ewî bavê te xweyî kiriye. Ewî dê te xweyî kiriye. Ewî te mezin kiriye. Ewî te roja îro belê mamoste wext û şarê pêwîst e li wî însanê bî xweyî tu jê re ew ji te re yanê ça tu jê re lazimî ew jî ji te re lazim e. Ça ewî te xweyî kir heta îro tu ji ra deyndarî ku tu wê xweyî kir heta ew jî çû ba Rebê xwe. Belê, belê saet xweş mamoste. Lê êdî di nav civakê de mamoste nerîna îxtiyarbûnê jî hatiye guhertin. Belê. Yani berê li çar aliyên welêt, li welatê me li Tirkiyeyê qedr û qîmeta îxtiyarên me gelekî zêde bûye. Yani gelekî zêde bû. Rastî bêjim lê anek ez dibînim cane yanî derve dîmenan dibînim li ser medyayê tê parvekirin yanî piranî ji ciwan hurmet nizanin weke berê. Yani ev jî bawer dikim sûcê dê û bav e di malê de şanî wan nadin. Wan dûrî kal û pîrên xwe dikin, kal û pîrê wan dikin. Mesela êdî kal û pîrê me li herêmê ne ne wisa. Em telefonê wan nekin, em neçin ba wan, em neçin gundê xwe, em neçin bajarê xwe. Piştî demekê zarok jî naçin. Ya zarok jî dê û bavê xwe dinirin. Yanî vî awayî di nav civakê de êdî ciwan, zarok na nizanin îxtiyarbûn çi ye, kal û pîrbûn çi ye. Yanî em ê vêya çawa amade bikin, em ê çawa vêya baştir û xweştir bikin ew reş. Yanî ê ku me temaşe dikin na gelek ciwan jî me temaşe dikin mamoste. Yani tê ji bo wan çi bêjî mamoste? Pêşî Sê kelimekî min got Mamoste esnda evaka ji me de nîne yanê sedemî em nînin hinga ev medya civakî derket Belê. kultura Ewropayî mala me xira kir em ji Belê. kultura îslamiyetê derketin ketine binê bandora kultura Ewropayîya ewana jî qedr û qîmetê bavê xwe jî nizanin birayê xwe jî nizanin malê wan jî tune. Yani dibe em erê medyayê civakî gelekî muhîm e yanî bi oxtê tu başî bikar bikar bînî gelekî baş e ciyekî baş e lê oxtê aneka wezaret jî ji xwe qedexe dike înşallah. Derheq extiyarî de mamoste di Ewropayê de qanûn heye Seyda jî çêtir dizane mesela ku zarokî bûyî 18 salî êdî bavê wî xweyî nadike dewlet digre 16000 euroyî didê Dibê here ji xwe re tiştekî bike. Îdî ew çanda me de nabe mamoste. Îdî hevdu nabînin. Çanda yani em her tim her tiştê têdixin stûyê ciwanan lê êdî civak xerab bûye. Yani em her tiştê jî tênexin sûcê medyaya civakî an jî ciwanan giş girêdayî hevdu ye bawer dikim. Belê. Medyaya civakî ya dê û bav tu bi kîja alî de jî bêjî ê ku pir guheriye çand e. Çand tiştê dîrokî ye, medeniyet e. Gava medeniyeta însan ji medeniyeta xwe, ji çanda xwe, ji kultura xwe, ji paşeroja xwe dûr ket, ew çax îro çi bike dibe. Dibe ez wî ya peyveke ye li goranê çi bi kar tînî, li goranê çi tev digerî, li goranê çi rodinî, li goranê çi dixwî. Bi destê rastê çima tu dixwî? Yan çima bi destê çepê naxwî? Yanî hal û ehwalê te li goranê çi ne? Em dibên deger, erdem, fezîlet ez bêjim. Însan gava ji fezîletê xwe dûr ket, ji însaniyeta xwe jî dûr dikeve. Însan însaniyeta yan jî em bêjin fezîletê fezîletê Ewropayî jî hene. Ew jî dibên merhemet, ew jî dibên şefqet, ew jî dibên rastî, durustî, emniyet, edalet. Lê belê bi ziman, bi kanûn, bi medyaya civakî tenê nine. Însan bi dilê xwe, bi heşê xwe. Heş û dil bi hev girêdayî fezîleta nebe, bi ziman tenê nabe. Bi gotinan jî nabe. Li wesayîtê gava siwar dibe ciwankî çima cî nade ya ranabe ku extiyarkî rûnike. Ji alî xwe de difikirê dibe ez ser sibe heta êvarê xebitî me hatime ez xwendevan im diçim dibistanê diçim zanîngehê têmê exwe ez jî ez jî reht bûme ez jî rawetiyame ew tenê extiyar e çima vê saetê de derketiye lê belê mixabin ew vê saetê de dibe ku ji bo kêfê derneketiye ji nexweşxanê dibe ku bê Poşetê destê wî dinêre çima destê wî de poşetê marketê heye hatiye. Ê vê wextê de derketiye çi ye? Dixwazin, ciwan dixwazin ku bira tim û daîm extiyar ji ber çava rabibin di mala de bimînin. Lê jiyan, kolan, rêxistin, nexweşxane, dibistan hemû ciyê kar bi her awayî Ê ji bo hemû însana ye. Dibên ayrımcılık. Nijadperestî ji irqê însan re gava tu tu irq irqçîtî bikî. Na nijadperestî. Berê, rast e. Ê ji bona gava ciwankî wisa bikî ew zî dibe ciwanperestiye bêjim. Tu extiyara çi dikî ferqiyetê dikî navê. Ew jî însan e. Heqê wî jî jiyan e. Heqê wî jî edalet e, emniyet e, merhemet e, şefqet e. Heqê wî jî heye. Jiyan, erdnigarî, xwarin, tevger ji bo her însan e. Ê gava ji alî ciwana de wisa dibe, ji alî zaroka de wisa dibe. Medyaya civakî qîmet nade wa. Wexta pandemiyê de nexweşxana korona nexweşa koronayê de tim digot bira ew dernekeve derve. Lê mixabin guneh hemû di ostiyê wan de bû. Ev berpirsyarî hemû di ostiyê wan de bû. Na. Gava extiyar tijî dibe bi çi hawayî be zî ya tînê ziman ya zî nayne ziman. Extiyar ene nayne ziman. Extiyar ene tînê ziman. Îro ji alî derûnnasiyê ez bigihîjînim psîkolojiyekê di wê de en tişkî nebêjim ê kêm bimîne di wê bernameyê de. Ji alî zaroka, ciwana, mezinan de pir terapî min got çêbûne. Ji alî ji bona extiyara zî kêm kêm be zî hinkî tişt çêdibe. Yani tu bêjî ji bo extiyara çi terapî, çi dermankirin, çi tedawîkirin hene ya bikar tînin. Elê nêrî min hinkî lêkolînerî gava çêkir terapiya mijilbûniyê min bihîst. Ya çend roj terapiya meşguliyetê em bêje. Terapiya mijilbûniyê meşguliyetê. Bi eslê xwe ji zaroka re çêbiye. Terapiya lîstika ye. Zarok wexta ku xemgîn dibin, travma derbas dikin, dikevin depresyonê yan têkiliya wan û navbera hevalê wan xira dibe, hêrs çêdibe, em bibêjin di vana de gava tişt çêdibin dibê lîstikê bidin ber wan. Bira bi bi lîstikvana bi lîstika bileyzin, bi bi qûmê bileyzin, bi kevira, bi heriyê bileyzin. Zarok bi hestên xwe bi lîstikan derdixin holê. Belê, derdixin holê. Bi vî hawayî em eynekê dinê bide vî alî, di vîya de vê eynê de jî em extiyara dibînin. Extiyar jî bi tişt re mijûl bibin. Li tornê xwe binêrin, li darê binêrin, bi çi kar bin. Her extiyar me got wek hev nine di serî de. Extiyar îlmê wê hebe bira ders bide. Extiyar gotina wê bira gotin bêje. Extiyar karibe bira binivîsîne. Dengbêjê Amedê Mehmûd Qizil ax ciwaniyê strana wî heye. Ew stran di 60 saliya xwe de bikar aniye, nivisandiye. 60 saliya xwe de. Gotiye ciwaniyê, derdê xwe ji ciwaniyê re gotiye. Yanî derdê extiyariyê ji ciwaniyê re gotiye. Însan ya derdê extiyariyê ji zeman re jê careye dibe mala felekê xirab be. Yanî qebehetê felekê tune, sûcdar felek nine. Ciwantî jî nine. Ji me re dibêje. Ew ji guhdara re dibêje. Misade te hebû? Ez wê ez Mehmûd Qizil Xwedê rehma xwe lê ka dilê wî jî rehmet xwest. Ax ciwaniyê de ez bi helbestî bixwînim. Ne bi stranî. Bele bele kerem kin. Çawa hal û ehwalê xwe Xwe hal û ehwalê extiyariyê tînê ser ziman lê belê muhatab kî ye? Muhatab ciwaniya wî ye. Ji ciwaniya xwe re dibêje. Belê. Lê lê ciwaniyê. Ciwaniyê te çima li min ewa kir, te mala min xera kir. Tu ji can û cesed û çok û qudûmê min derketî, extiyariyê di dewsa te da min pîr û kal kir. Lê lê ciwaniyê, ji xêra mala Xwedê re dîsa tu li min baketana, min ê derd û kulê extiyariyê têr ji te re bigotana, belkî te heyfa min ji extiyariyê bisandana ciwaniyê. Wele ez extiyar im, kal im, deha nikarim ronîm li ser cîh û doşekê pembe û heriyê. Di can û cesedê min re derin weka derikê şûjinê û derziyê ciwaniyê. Lê lê ciwaniyê, zeman kî ez ciwan bûm, gul û rîhan û sosin û çîçeka civata bûm. Ez kelemê qilçixê nav çavê neyara bûm. Destmala serdestê qîzan û bûka bûm. Wele îro ez extiyar im, diranê min ketine, zimanê min pel bû, gohê min giran bûm. Lê lê ciwaniyê. Lê lê ciwaniyê, zeman kî ez ciwan bûm, Weka hespê fe'l bûm, mînanî şêr û piling û devê har bûm. Wele îro ez extiyar bûm, diranê min ketine, zimanê min pel bû, gohê min giran bûn. Lê lê ciwaniyê ji xêra mala Xwedê re dîsa tu li min baketana. Min ê derd û kulê extiyariyê têr ji te re bigotana. Belkî te heyfa min ji extiyariyê bisandana ciwaniyê. Weka ku Seîdê Nûrsî zî gotibû çi di Rîsaleyê Nûr de dibe xweziya Ciwaniyan vegeriyan, tiştê ku extiyariyê bi serê min de hanîn van hal û ehwala min ê jê re gilû gazincê xwe bigotana. Muhatab çima extiyarî extiyar çima muhatabiya xwe ciwantiyê digire? Ji me re dibêje, ji godervana re dibêje, ji temaşevana re dibêje bi helbesta ya zî Bi dengê xwe bi stranan. Yani em êdî ciwan in mamoste lê em qedr û qîmetê ciwantî em dizanin. Yani ji emrê me diçe. Em ê giş êdî bibin rojekê bibin extiyar. Divê em qedr û qîmetê wan her tim bizanibin. Saet xweş, straneke gelekî xweş bû mala te ava mamoste. Sohbeteke gelekî xweş bû lê mixabin wextê me nema. Yanî îro jî min qedand mamoste saeta xweş. Şewirmendê derûnnasiyê akademîsyen Doktor Eşref Nas mala te ava gelek spas dikim ji bo agahiyên te. Pir kêfxweş bûm bi hatina te. Mala we ava be. Gotina ka te bi dawî jê bi dikarî bêjî. Gotina min a dawî ew e dinya hatin û çûndin e, xana devê rê ye, em di karwanîk de nin, em rojkî mîna ku bimînin bi vê mêvantî Em ê biçin bi qasî wextêk em li va dimînin bi hev re derbas bikin, îdare bikin. Mala we mamoste. Silav û rêz ji temaşevana re. Îlahiyatnas Emirhan Bakış, mamoste spas dikim. Eyvallah. Agahiyên te gelekî xweş bû. Gelek spas dikim. Gotineka te bi dawî hebî tu jî karî bêjî mamoste herî dawî. Belê, gotina min a dawî ew e, ev a dinya hane îmtîhan e. Dê û bavê meriv û mezinê meriv jî ji me re wesîleyê îmtihanan e. Gotî ew dê û bav û kal û pîrê me di sedem xizmeta me de me biherne cenetê. Mala te ava mamosta saet xweş. Stranbêj stranbêj Nurhayat Selen mala te ava gelek spas dikim. Saet xweş. Belê temaşevanên ezîz me îro jî bernama xwe bi dawî kir. Sibê dîsa di heman saetî de em ê li vira benda we bin. Heta sibê bimênin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we. Xeml û rewş e, şirîn û xweş e, şirîn û xweş e. Zimanê kurdî bi xeml û rewş e, şirîn û xweş e, şirîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Beyta feqî ye, qubra xanî ye, qubra xanî ye zimanê kurdî. Beyta feqî ye, qubra xanî ye, qubra xanî ye zimanê kurdî. Bi xeml û rewş e, şirîn û xweş e, şirîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xeml û rewş e, şirîn û xweş e. Şêrîn û xweş e zimanê kurdî.